Wey saeta te xweş be. Belê silav û rêz, êvar baş, dem û çaxa we bi xêr be gelî temaşevanên hêja. Hûn hemû bi xêr hatine, ser çavara ser serara hatine. Dîsa jî weşanekî zindî û bi dê her tim wekî her cara bi mêvanê nû, bi mêvanê yanî mêvanê bi qedr û bi qîmet em pêşberê we ne. Armanca me ji bo vî gelê xwe xizmetek ye eger ku em bikaribin li ser vî li ser vana layfa jî me xizmetekî kiribe rastî jî em pê kêfxweş in û pê jî serfiraz in. Ji ber ku îro hanê du heb mêvanê min ê ezîz hene, hûn ji nêz ve jî nas dikin, ev her du mêvanê min ê ezîz bi rastî jî gelekî hûn jî ji wan hez dikin, em jî ez jî ji wan hez dikim. Hê ku mêvanê xwe nanîme ser weşanê daxwazekî me heye ji we, ricayê min heye ji we. Hûn weşana me parva bikin, bila dengê me bigije gelê me, bila dengê me bigije gelê me û li ser malpera dengê rojê, li ser malpera dengê rojê ez û Rênas Demhat hevalê xwe em vî karê hanê dikin em bi mêvanê cûr ve cûr em tînin ser weşanê dibine mêvanê mala we hûn jî ji me re bibin alîkar bernama me parva bikin ricayê me ew e ji we. Îca ez mêvanê xwe zêde nedime seknandin niha ez nivîskar, helbestvan, gernas, koçer mamosteyê ja tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Gelekî spas dikim êvar baş. Êvar baş ser çavê min. Ez mêvanê xwe yê dinê jî bigirim em ê axaftinê xwe dewam bikin. Mêvanê me yê dinê jî bi rastî jî di van sala dawiyê de mora xwe ez dikam bibêjim lê xistiye ji ber ku ez kîja layfî tinhêrim helbestê wî hevalê Cîney Özdemir tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Ser serê min ser çava hûn çawa ne baş in? Ser çava tu jî bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Îro hanê ev ê ku weşana me birevîne û gelekî poşman bibin. Bi rastî jî. Gere weşana me ji me re bibine alîkar. Bi rastî jî îro hanê weşana me bi taybet yani bernamekî taybet çêdibe, bernamekî gelekî xweş çêdibe. Em tedî me mamoste Gernas bi salê xwe jî ji me meztir e em bi her wiha em ji hevalê Gernas da dest pê bikin. Mamoste tu li hal Ewropayê jiyan dikî tu jî ne? Belê, li Îsvîçre ez jiyan dikim. Erê, ez ez bi xwe jî bûme mêvanê te, ez gerçî dizanim ku tu li ku jiyan dikî, lê bila gelê me jî bizanibe tu li Ewropayê jiyan dikî û ez bûme mêvanê te jî ji bo çend car jî di wan meşa de jî em bi hev re jî meşiyane, gelekî roj em gelekî cara jî bi hev re jî meşiyane. Belê bi xêrhatina te jî û bi xêrhatina Birêz Güney Özdemir jî serçavê min, serserê min ez bi xêrhatina we herdiya jî dikim hevalê Güney jî li Ewropayê jiyan dikî ne? Belê ev çû 27 sala li Ewropa jiyana xwe dimeşênim yanî demekê dirêj e yanî li vê dê mezin bûme. Ez bi rêya we ewilî silavê xwe yê germ ji mêvana re dişiyênim. Em bêjin înşallah bernameyeke serkeftî bê. Welle bername ku hûn her du li vira bin ez bawerim bername serkeftî dibe yanî ku hûn her du li vira bin bername serkeftî êdî ji vî serkeftîtir tiştekî heye yanî armanca me jî ricayê me ew e bila milet gelê me parva bikin û ez ê payda jî em ê bi xêrhatina wan bikin. Em birêz Gernas Koçer, tu helbestvanî û nivîskarî jî ne? Belê, ez yanî em çawa bêjin, heger ku em vê bersiva vê peyvê bidin, em tedî nivîskarekî meşhûr heye gotiye mirov çiqas bizanibe Mirov çiqas di ilmê de pêşketî be, mirov hewqa nezanîna mirov kêm dibe. Eger ku mirov tiştekî nizanbe, ji xwe hewce nake mirov tiştekî di bizanbe. Îca yê me em hewl didin bibin nivîskar û em hewl didin bibin helbestvan û em hewl didin ku xizmetekê ji gelê xwe re bikin. Lewra em di jiyana xwe de her dem suxte ne, yanî em xwendekar in, em xwendekarê jiyanê ne. Em ber bi başiya ber bi mukemelbûnê ve, ber bi rêkûpêkbûnê ve, ber bi serkeftinê ve em dimeşin. Di hêla nivîsê dibe, di hêla hunerê de dibe, di hêla hemû rengên jiyanê dibe. Em xwendekar in yanî ez vê dikarim bêjim. Em nikarin bêjin me em nivîskar in û êdî xilal ti pêdivî tene ne. Pêdiviya me her tim pêşketinê heye, xwendinê heye û xwe pêş êxistinê heye. Belê. Spas dikim birêz ez ji bo hevalê Güney tiştekî bibêjim. Niha tedî hevalê Güney rastî jî di van salê dawiyê de wextê min ewa helbestê wî goderî kir yanî çawa hev temamkirina wî na belkî her kes em bibêjin nabe helbestvan û her kes nabe hostê wî tiştî. Hevalê Günay rastî bi dengê xwe jî dema wextê ku hêz dide meriva. Yanî meriv sa dixwaze goderî ke dengê wî jî ew dengê wî jî li wî tê. Yanî di nava dengê xwe û xwendinê wî felan temamê wî hev temam dike. Hevalê Günay em dikarin ji te helbestekî bigirin û dîsa jî em wisa ewkê xwe berdewam bikin, bernama xwe berdewam bikin. Hevalê bibore lêborîn dixwazim bi destûra te jî. Gelek spas dikim. Min got qey belkî hûn ewilî gotinê pêşiya bixwazin we helbest xwest. Em em gotinê pêşî ji te bixwazin hevalê Güney. Bila nê em ê em bêjin belkî heval bêhtir pê germ bibin. Gotinê pêşiya em bêjin bi rêzdarî ez diyarî dilê temaşevana dikim. Ez hêvî dikim li ser dilê wa danê gotinê bapîrên me na 100 sal, 200 sal, 300 sal Ji ber wê yekê ku hinek jî li gora dema îro nehatibine hunandin jî em lêborîna xwe dixwazin gotinê pêşiyana. Em ê bêjin gotinê pêşiya ez ewilî spasiya xwe ji yê ku berkom kirîn çap kirîn Abdurrahman Aydoğdu pirtûka wî û Mehmet Öncü wek 50,000 gotinê pêşiya dane hevdu ez bi rêya we silafê xwe yê germ ji wan re dişênim ku ji bo kurdewariyê ji bo gotinê pêşiya karek wisa pîroz kirîn û em dibêjin gotinê pêşiya ji we re weke beşekî bixwînim. Yê ji zikê xwe hez bike hevalê xwe winda dike. Ne dar e ne bizmar e. Qencî xweş e, xirabî marê reş e. Dar ser rayê xwe şîn tê. Yê ji me bê wê li ber tifka me bê. Derew şanê dizane. Destê xwe dixe qula moza de. Dê û keçê şer kirin, bêaqila bawer kirin. Zilam hene û zilamok hene. Jin hene û jinkok hene. Ziman hevalê xwediyê xwe ye. Adarê berf giha guliya darê, nema danê êvarê. Serê neêşihê gundirê vale ye. Go kî dinya xwar? Go melaqa. Go kî bihar xwar? Go welaqa. Ne kurê bi tişta, ne mêrê bi nivişta. Li cihê bav û bapîra kizwan xweştir in ji hêjîra. Go pîso çima tu pîs î? Got Xwedê li aniya min nivîsî. Got te dinya çawe dît? Got bi qasî dilê xwe. Rovî dijminê mirîşka ye û dixtor dijminê berîkan e. Kesê ku gelekî razê nanê wî kêm e. Kotek zanê qûnax li ku e. Kesê serê xwe bitewînê hêviya jê neke. Kaş bilind, kerkulek û bargiran wê çawa bê? Mirovê bêpişt e ne ti tişt e. Mirovê bêfedî pîr nabê. Avahiya mala bi jina ye. Bayê xorta gur e. Dê ji bav şîrîntir e. Ev beşek bû diyarî we dikim. Berê saeta te xweş be deng gelek spas. Te her bijî. Bi rastî jî wa tê tewsa got ez çûbûm ez ji xwe saeta te xweş be te gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Yani ev gotinê pêşiya bawer bikin dermanê birînê me na. Heger em li gora gotinê pêşiya jiyana xwe perwerde bikin, em ê karibin li çanda xwe jî xwedî derkevin, li zimanê xwe jî û li welatê xwe jî. Yanî ez dibêjim ziman gotina pêşiya ye dîsa, ziman dewleta ava dike û dewlet jî zimana xwedî dikin. Heger ku em li ziman xurt xurt xwedî derkevin, em ê karibin welatê xwe jî ava bikin. Belê, saeta te xweş be tu her bijî. Gelek spas Hê gelekî heye. Em herin ba birêz mamoste Gernas. Mamoste Gernas te ji bo me çi amade kiriye? Em heta em erê jî dibêjin bibore qisûrê nenêre belkî ez zêde axaftina dirêj digirim qisûrê nenêre. Hevalê Günay jî çend heb helbestê te xwendiye ne? Aniye ziman. Ez jî dixwazim serî de niha dost û hevalên me jî li me temaşe dikin. Em jî vê êvarê silavekî germ ji hemî dost û heskîgê xwe re û temaşekirê ku niha li ber ekrana bernama we ya bi navê Dengê Rojê silav û heskînê xwe ji hemiya re pêşkêş dikin. Yanî em dikarin rastî jî helbet tiştê ku mirov ji hev û dirê bêje gelek hene. Te basa te pirse kir rast e birêz Güney Özdemir hindek helbestê min jî anîne ziman. Yanî piştî ku ewî helbestê me anîne ziman em cana xwe re nabînin helbestê xwe jî ji milet re bixwîne. Lewra rastî jî yanî tam û çêja ku dengê wî û xwendina wî mirov heyran dimîne. Jê re ez spasiya wî dikim. Ez serkeftinê di jiyana wî ya ev konsepta ku em bêjin konsept ya jî ev rêbaza ku îro daniye pêşiya xwe, em serkeftinê jê re dixwazin. Ekolekî nû ye û xetekî nû ye û rengekî nû ye. Civaka me jî pêdiviya wa bi rastî jî civakekî dilê wî nazikî, dilê wî paqij e, hestên wî zelal in. Yanî dema tiştekî wiha resen ji nirxê civakî, ji nirxê netewî pêşkêşî vê civakê tê kirin, ev civaka me gelekî jê hez dike. Bi vê munasebetê ez vê xizmetekî gelekî baş dibînim û ez serkeftinê jê re dixwazim. Gelek spas dikim mamoste wisa ku hûn va gotinê xweş ji me re dibêjin. Ez pê gelekî şanaz im, pê gelekî keyfxweş bûm. Yanî ez çawa bêjim Bawer bikin ev qedrê ku helbestvanê weke we, mamosteyê weke we vî qedrî didine me, înşallah em tê de şaş nebin. Heger em şaş jî bibin Xwedê me şaş nehêlê, dîsa ev gotina pêşiya bû. Yanî xwe bi gotinê pêşiya perwerde kiriye. Ji ber wê yekê yanî ew helbestê we yê ku me anîn ser ziman, Yanî helbestê civakî ne, helbestê gel in, yanî rihê gel tê ziman. Em bêje em qala helbesta ya ewiliya me xwendî helbesta bira. Îro bi hezara Kurd birayê xwe winda kirine di girtîgehê de ne, cihê wan nizanin. Bi wê helbestê me ew birîn. Li gora derfetê xwe piçekî derman kir. Û ya didoyê jî em bêjin helbesta bajarê me bi wê helbesta we ku me anî ser ziman bi wê helbestê ez aşiqê bajarê welatê xwe bûm. Gava dibêjê bêje ey Mûşa delal, bêje ez benî. Yanî min Mûş nedîtiye ama di xeyalê min de wek wek gulekî çêbûye dibêjim yanî ez rojekî her me Bakur ez Mûşê bibînim. Veyahûd Batman veyahûd Urmiyê yanî hew qasî we xweş aniye ziman we nivîstiya. Ji ber wê yekê yanî we welatê min qevzeka dî bêhtir min şîrîn kir. Derê min nas nekirîn, min bi xêra wê helbestê nas kirin. Ji ber wê yekê û helbesta bêjin ser Cizîra Bota jî hatî nivîsandin. Min gelek zemanekê dirêj dixwast ser Cizîra Bota helbestekê binivîsim ama ya da bixwînim. Min peyda nedikir helbesteke wisa xweş Cizîra Bota bênê ser ziman. Hûn zanin Cizîra Bota bajarekî qadîm e yanî em bêjin vî rengî ku we nivîstî gelek pîroz hate ser ziman yanî lo dîroka wê, çanda wê em bêjin Feqê Teyra, Melayê Cizîrî hemû wisa helbestekî de ve anî kirî li ser pênûsa xwe anî ser pirtûkê nivîstî. Ji bo min yanî tiştekî gelekî xweş bû ku ew helbest bû nasîbê min bi dengê min hate xwendin. Ez pê serfiraz bûm bêhtirî ez hej Cizîra Bota jî dikim. Yani min bi xêra we Cizîra Bota bêhtir nas kir. Saeta te xweş be. Bi rastî jî gelek yana temaşevanê me hene ez ana navê wan yek yek nikarim bidim. Lê em ê di carna di navberê de jê wiha berçavê me bikevin, em ê navê wan bidin, em wisa germegerim. Birêz Gernas Koçer, em helbestekî ji te bigirin pay de em dîsa jî li ser çandê, li ser dengbêjiyê jî em ê hinekî biaxivin, yanî li ser zimanê Kurdî em ê hinekî axaftinê xwe çê bikin. Kerem ke. Bawer bike ez dixwazim helbestekê ji we re bixwînim. Ev helbesta min piçekî wekî peyamek tê de heye. Belkî min giranî nedayê ser wêjeya peyva, min girî bêhtir giranî dayê ser peyamê navaroka wê. Lewra belkî hûn bi xwe jî dizanin me serê bernameyê de jî me got helbest ji ziman tê afirandin. Ziman helbesta xwe ji diafirîne. Heger ku neteweyek were afirandin zimanê wê neteweyê tinebe, ew netewe yanî dibe qalikekî vale. Yanî wisa ye. Ziman ji bo me di asta herî bilind de girîng e, taybetî di tekoşîna gelê me yî netewî de ziman xalek ji xalên herî girîng e. Îca ji ber wê em gelek cara bernama li ser ziman çêdikin. Belkî sebebê kê egerê kê xweşiya helbestê jî heta niha civaka me li ser medya civakî li helbesta kurdî ya jî li dengê kurdî wiha bi wêjeyî kêm guhdarî kiriye. Ev jî dibe gavek şîrinkirina ziman. Îca ji bona vê munasebetê helbestik heye min weke Yanî wekî ku mirov peyamekê tê de bide lê piçekî pêkenok e jî. Ez dixwazim evê helbestê diyarî we bikim. Helbesta bi navê Totî. Navê wê didiyê jî Papaxan e. Ez ê vê helbestê bixwînim ji we re. Wiha dibêje, dibê yekî Kurd papaxanekî tîne û kedî dike. Demek dirêj di mala xwe de wî xwedî dike. Êdî kurdiyek pir xweş papaxan diaxive, devok jî ya torê ye wek şekir û hingiv e. Kurdiyek pir zelal e, dengê wî gelek xweş e. Per û basik hetreng in pir delal û keleş e. Li berbangan hê ti kes neçûyî karwan û aş, berî dîkan bang dide, dibêje rabin roj baş. Rojekê yekî ereb ji xwe bawer û qure vî papaxanê xweşik ji viyê kurd dikire. Cihek taybet çêdike, datîne koşka bilind, gelek bedew rewşa. Xeml û xêra papaxanê rin. Cihek taybet çêdike datîne koçka bilind gelek bedew e rewş û xemla papaxanê rin. Yê ereb dest pê dike bi helwestek edebî, divê hînke papaxan bi çend peyvên erebî. Armanc ew e papaxan sibahan demê tavê bi zimanê erebî li wî bike silavê. Yê ereb çi dibêje qet nade bersiva wî. Li dora xwe dinêre dibe kufekufa wî. Dike nake papaxan peyvekê jî hîn nabe. Ereb jî diqehire dibêje wê çawa be. Ya baş ew e ez evî papaxanî ceza kim. Heger guneh jê were ez ê paşê qeza kim. Her roj ew pirtikekê ji laşê wî hildike. Ta papaxan bê per û çeng û bask û mil dike. Ereb rojek ji rojan li yê kurd dike gazî, tê dibîne papaxan maye rûtik û tazî. Kurd dibêje yê ereb te çi aniye serê wî, ji bo çi te hilkirine çeng û bask û perê wî? Ereb dibê wellahî papaxanê te gêj e. Dikim nakim yek peyvê bi erebî nabêje. Diyar e ev papaxan ji erebî direve. Min got madem wisa ye cezayê te jî ev e. Yê kurd bi zimanek xweş ji papaxan dipirse. Çima tu napeyivî, rast bibêje netirse. Papaxan dibê te ez xwedî kirim bi nazî. Diaxivîn bi kurdî her dem bi serfirazî. Ji bo çend qurûşan te ez dam destê vî kalî. Tu rewşa min dibînî ez kirime çi halî. Evê ereb li hember min pir bi kîn û rik e. Serê min hilfirîne hêsa wî naferike. Çima te ez firotim pir bi kovan û derdim ma qey bêxîret im ez bi erebî xeber dim. Ger dev ji kurdî berdim ji te gelek hîstir im heger ku teslîm bibim ji ereb jî pîstir im. Gelek Te her bijî saeta te xweş be ya ew papaxan çiqas ew papaxan gelekî bi xîret e. Papaxan pêwîst e em însan em ji xwe re mirov papaxanekî ji xwe re mînak bigirin. Rastî jî wisa ye. Yanî ew axaftinê wî eger ku meriv baş bifikire wextê ku egê gelekî tiştê xweş di nav de hene. Saeta te xweş be ew papaxanekî wisa ji mala me re jî lazim e. Tu jî bifiroşî, tu jî nefiroşî, tê soz bidî tu nefiroşî. Na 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 ez nafiroşim. Na na ez nafiroşim. Saeta te xweş be, saeta te xweş be, tu her bijî. Deng û dilê te sax be. Niha ez ez dîsa jî hevalê Cüney destûra te û mamoste Gernas destûra we be ez nive ewkekî te vîdyokî te bînme ser weşanê. Dibe? Ser serê min. Çavê min ê. Em vîdyokî te gelî temaşevanên hêja ji kerema xwe re ricayê me ew e ji we bernama me parva bikin. Îro hanê gelekî papaxanê baş e. Em yanî papaxanê ku em gelek papaxana tînne ziman. Spas dikim. Hemû dewlet ava bûne ji tifaqê. Bêdewletî ava bûye ji nîfaqê. Mirina li ser piyan çêtir e ji jiyana li ser çokan. Şêr birçî dimênê lê goştê devê kûçikan naxwê. Ne ji min o bela serê min o. Alim ji bîr dike, qelem ji bîr nake. Xerîbî ne tu çek e, milê xwe tê re neke. Yek heye bi sedî, sed heye ne bi yekî. Dîkê min e li ser banê xelkê bang didê. Bindest û serdest nabin yek dest. Heke li derdorê we mezin tune bin, pirsa xwe ji kevirekê mezin bikin. Hemû dinya neyarê kewê ye. Kew jî neyarê qewmê xwe ye. Her teyr bi refê xwe re difirey. Yaw pîsek wê her tim hebin. Dijî wa ew e ku tu bi çembilê wa bigirî û bavêjê ji derve. Mêrxwaz carekî dimirê, tirsonek hezar carî dimirê. Belê belê ez denga vekim min denga jî girtibû bibhorin saeta te xweş be. Saet xweş bê. Gelekî lêborîn dixwazim min gelekî vîdeoyê ku amade kiribû ji ê te jî ê mamoste Gernas jî rastî min çawa kir astengîkî çêbû di înternetê de yanî ew ciyê piya dike di wî de astengî çêbû ew jî Bêedebî tê kurê min ji vî tiştî re baş fehm dike û jî li restorantê dişxule li ha nebû. Min nikaribû bi kar baniya, lêborîn dixwazim. Gelek xweş bû, saeta te xweş be. Rica dikim. Ev beşa şeşê hingî min bi zanistî li ser tifaqiya gelê Kurda jê girtibûn ji gotinê pêşiya yanê dibêjê dijmin bibê pir jî sera derbas neba. Yanî dîsa dibêje bi tifaqiyê ziman ava dibê her kew bi refê xwe re difirê. Yanî bi zanistî me ev beş hemû danîbû cem hevdu. Em bêjin mesela yanî ensanê lê bihesênî bêjî mesela dijmin çi aniye serê me em dema em li dîrokê meyzênin. Qazî Mihemed mesela dibêjê yanî dijmin Çi bêjê we bawer nekin. Yanî wê gotinê xweş bêjê we wê we xapênê ama ji bawer nekin. Yanî gelek em ji dijminê xwe bawer nekin ti cara. Ti cara yanî. Belê. Destûra we hebe ez hinekî hema wiha hevalê wana temaşevanê me ku me temaşe dikin belkî ez teva ne mimkun e teva bîn me ziman lê ê hinekî ya ma wiha berçavên ket ez wana bi xêr hatina we wan bikim destûra we be. Helbestvana hêja hebûn dêrikî her bernameyê da jî me re bi xêr hatî ser çavar hatî. Nedal Alo tu jî bi xêr hatî ser çavar hatî. Kerem Bas, Adnan Koçer, Her wiha Rodîn Ahmed xwişka min Çîçek Orgenos ew xwişka min e ew jî bi xêr hatiye destê wê ratnûsim. Suat Akyol bi xêr hatî ser çavê min re hatî Maya Bulut bi xêr hatî hevalekî navê wî bi tîpê erebî ye bi rastî ez nizanim lêborîn dixwazim bi nivîsa erebî ye. Bi xêr hatina He? Çawa? Vê derê ser ekranê Reşad Xalib dinivîse. Ser çava Reşad heval Reşad tu jî ser çava hatî ser sere hatî. Eva baş e cara nivîsê erebî nizanibim hevalê gernas tu dikarî ji me re bibî alîkar. Bawê bavê Mah Mahmet tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî ser sere re Asmîn Demir bi xêr hatî dengbêjê hêja Emerê Enteqê serçavê min serserê min re hatî apê Emer. Hevala Berfîn Demir hunermenda hêja û gelekî cara bû mêvanê me jî ew jî welatiyê te hevalê Güney. Hevala Berfîn ew jî li Swîsê li İsviçrê jiyan dike ew jî bi xêr hatina wî dikim dibê mamostê min gerna zef silavê wî heye ji we re. Gelek silavê me ji we re hene. Ew li bawe ew jî silavê wî heye ji we re bi xêr hatina wî jî dibêjim. Hevala Viyan Înanç ew jî li bawe ye li Swîsê. Bi xêr hatiye ser çava re. Özgür Gündem bi xêr hatiye. Dîsa jî bînim hevala Besna Rûs ji Rûsyayê her bernameyê de jî bi me re ser çavê min ser serê min re hatiye. Adnan Koçer ji we gelo Paşnavê wî jî Koçer e. Mamoste Gernas ew jî ji wê ye. Ew xerîb nayê ji min re. Belê. Ser çavê min, ser serê min re hatiye. Nîhat Bozkurt bi xêr hatiye. Ralf Çelîk bi xêr hatî. Aslan Mustafa bi xêr hatî ser çava Sinan Gezer bi xêr hatî ser çavê min ser sera re hatî Henîfî Çîçek Horo Horo bi xêr hatî Mahîr Usta bi xêr hatî Helbestvanê hêja Reşat Firat bi xêr hatî. Gulaxa Erol tu jî bi xêr hatî hunerbendê ja bi xêr hatî ser çavê min Orhan Demir bi xêr hatî Dengbêj Mehmet Elî Tufan tu bi xêr hatî ser çava ew jî Batman ew ew welatiyê te ez ew rind zanim. Ser çava ser Turan Şen hevalê me ser çava ser sere re hatî Turan Şen Avesta Cudî bi xêr hatî. Ê wisa berçavên ket carna qisûrê nenêrim me zaf zêde jî dirêj kir. Eger carna di navê de hevalê dina jî me dît em xêrhatina we dikin qisûrê nenêrin. Min goya em tev nikarin belkî navê we tev bidin jî Çunkî em mêvanê xwe jî ewî germayî we tê bidine seknandin ew jî sar dibe ger em nedine seknandin ne wisa ye. Hevalê Gernas ez dixwazim hinekî ji bo dengbêjiyê pirsa hinekî li ser dengbêjiyê ez hinekî ji te pirsa bikim. Ez zanim ku di vî warî da jî bi rastî jî gelekî têr û tijî ha birêz Ayhan Demir jî li vira ye helbestvanê hêja tu jî bi xêr hatî ser çavê min ser serê min re hatî bibhore qisûrê nenihêre ne min goya awha min nedîtibe jî lêborîn dixwazim. Hevalê Gernas Gelo tu li ser dengbêjiyê jî ez dizanim hinekî xebatê te hene tu demekî li Rûsya jî mabû ne? Belê. Tu Rûsyayê jî pekî ev ji bo dengbêjiya yanî ji bo dengbêjê anha tu çi dibê gelo anha yanî hinekî bi gorî dengbêjê berê ra û di salê dawiyê da salê dawiyê da yanî ev dengbêja tu çawa dibînî mesela gelo kêmasî di dengbêja da heye ya di di xebatkarê me de hene yanî di saziya de heye mesela zêde hewqasa bernamê dengbêja nedihate çêkirinê evan yanî kêmasî dengbêja da ye û di di saziya da ye çawa yanî tu çawa dibînî? Belê ev ya pirsekî muhim e yanî mirov dikare vê pirsê berfire hildidest. Lewra dengbêjî em di hêla akademîk de eger em dengbêjî hildin dest, dengbêjî ekola neteweyekê ye. Dengbêjî wekî çawa nûka tedî hindek dîwarin hene dikevin bin parastina UNESCO'yê de. Milyon û trilyonê dolara jî tu bidî tu nikarî wî dîwarî xirakî. Huner jî wisa ye. Hunera dengbêjiyê jî hunereke wisa ye ku pêwîst e di nava gelê Kurd de bikeve di bin parastinê de dengbêjî ti cara têk neçe. Moralê dengbêja ti cara xira nebe. Yê dengbêj tedî dibêjin divê fedla xwedayî ye. Dengbêjî, qirka dengbêjiyê, hunera dengbêjiyê tiştekî xwezayî ye. Wekî kaniyekê Ji xwe helbestek min li ser wê jî nivîsiye. Hûn dikarin demê pêş de li ser YouTube'a were guhdarîkirin. Dengbêjî çi ye? Me bi rastî jî bi helbestî aniye ziman. Yanî ez dikarim vê bêjim heyf 300 hezar carî heyf yê wekî Domingo Pavarotti îro di dinyayê de di hêla operayê de nav û deng in lê belê yê weke Şakiro, yê weke Reso, yê weke Huseyno û her wiha gelek dengbêjên serdema me ya îro jî dijîn hene. Heyf mixabin ku îro di ekola dinyayê de xel li ber dengê wa heyran û mest û stixwar nebe. Lewra di hêla akademîk de heger ku miletek çanda miletekî di mesele niha Gelek dengbêjên me hene strana dibêjin, stranê xwe aranje dikin. Ji rihê kurdawarî derdêxin, tu nizanî ne awaz tirkî ye, ne erebî ye, ne farisî ye, ne hindî ye, ne ewropî ye, tu ti tiştî ji awazê fêm nakî. Lê dema stranek ya dengbêjiyê tê gotin, heger ku gotina nebêje jî tê bê wele ev melodiya hanê melodiya dengê Kurdistanê ye ya dengê Serhedê ye ya dengê Payîzokê Bohtan ye ya dengê Cizîra Botayê dengbêjên Cizîra Bota zamanê Bedirxan Begê de Bedirxan Beg carekê wiha dibêje divê ew cizeriyê ku derbazî dîwana min bibe divê strankê bêje. Heçiyê tê strankê dibêje dengê wî jê dixweştir. Dengê wî jê dixweştir. Deng miletê Cizîra Bota zamanekê hemî dengbêj bû. Lewra dengbêjî çandek bû, rihek bû, eşq û evînek di nava neteweyekê de diafirand. Vêca ji ber wê pêwîst e em dengbêjiyê wiha piçûk nebînin. Çawa netewetî çiqas bi dengbêjiyê û zimanekî xurt dibe, pêwîst e em lê xwedî derkevin. Niha mesela ez ê mînakekê bidim. Zarokekî bavê wî pê re tirkî diaxive û yek kelîma tirkî kurdî nizanbe. Mesela ew çi zane wexta ew strana hûn hemî dengbêj in, ez wekî dengbêjî nabêjim lê belê te dê wexta dibêje divê mirov zînekî lê li ser piştê bikî û te dî dibêje dibêje divê xwe bavê etekê xamil pê tê. Ew girêdan û peyv û axiftinên ku di wê stranê de tên gotin. Yanî mesela wexta divê emro strana emro çawe li serê wê çawe dest pê dike di binê wê re çawe derbas dibe. Heger ku zarokek li va strana guhdar neke, jê fam neke, rihê wî zarokî wê çawa kurdewarî mezin bibe. Yanî havinê rihê hunera kurdî ya jî em bêjin nîvişkê hunera kurdî dengbêjî ye. Em vê dikarin binirxînin û ez niha wekî pêşniyar dibêjim pêwîst e dengbêjên ku kurdayî îro li heyatê ne xwe wekî mîrasekî gelê kurd bibînin. Mîrasekî hunera kurd bibînin, hev û dire di nava tifaqê de bin, di nava yekîtiyê de bin, vê ekola dengbêjiyê biparêzin û vê ekola hanê pêş bêxin. Lazim bike miletê kurd pêwîst e di nav xwe de wekî em parsê jî bikin, pêwîst e ji wan re akademî werin avakirin, zarokên kurd ber destê we bibin dengbêj. Ev ji bo me medresa herî girîng e. Zarokê ku bibe dengbêj ew ti cara netewa xwe ji bîr nake. Saya serê wan strana jî mabe ew zimanê dayika xwe ji bîr nake. Li ser vî esasî mirov pêwîst e li ser akademiya dengbêjiya kurdî raweste û bila dengbêjê me jî hemî di nava vê zanîn û girîngiya vê wateyê de bin û ez ji dengbêjên kurd re Bi rastî jî silav û hezkirinên xwe pêşkêş dikim. Dengbêjî li ba dilê min yanî hunera herî serkeftî ye. Ji bo min qirka dengbêjiyê qirikekî xwezayî ye, ne qirikekî çêker e, qurekekî weke çawa avek diherike xulxula avekê diherike ji kaniyekê, dengbêjî jî wisa diherike. Ne sun'î ye, siyaset ji dengbêjiyê re tune. Gelek insan hene mesele strana dibêjin dengê wan rastî jî nexweş e, radibin miqamekî wisa didin strana ku mirov bêje bê wele ev ê hanê ne deng e, nexweş e jî lê belê dibê na ev mode niha ev e. Gerekê xelk vê guhdarî ke. Berê me ji wê ava kaniya zelal diguherînin, berê me didin derekî din, pêwîst e em ha ji vê kê hebin. Dengbêj Siwarê hespê kihêl in di meydana hunerê de gerekî ti kes negihîjo. Û silav û rêz we hemiya re carek. Gelekî spas dikim serçavê min heval nivîsekî bala min kişand hevalê Sedrettin Yiğit ew li welat jî me hev du nas dikir xebatkarê partî bû ew jî niha wekî me li Ewropayê penaber e. Ja nivîsiye dibê îşevanê ew nivîsa li ser ekranê hûn dibînin ez bawerim. Dibê îşevanê mêvanê te yê maqûl hene. Silav û rêz ji we re silavê wî heye. Gelek spas. Hevalê hevalê Sedrettin ser çavê min re hatî, ser sera re hatî. Silav gelekî silav hene ji we re. Tiştekî ez bibêjim ez dikevime nava axaftinê. Eger ku we jî dîtibe wiha min jî ji çavê min hatibe revandin hevalê tu we yê wisa û Mesela taybet eger ku ew keve hûn dikarin silavê xwe ji wan re bişeynin. Hûn jî dikarin bibêjin. Hevala Dîlan Makû tu jî bi xêr hatî ser çava re ser sera re hatî. Belê. Saeta te xweş be. Deng û dilê te sax be. Em herin birêz hevalê Günay ez îro hanê ez di navberê de mame. Zanî rastî jî di heb mêvanê min ê têr û tijî ne ji aliyê çandê de, di aliyê van tişta de. Ez bi gorî wî yanî pirsê xwe belkî ez têr nabînim. Ez têr nabînim ez lêborîn ji we û ji temaşevana dixwazim. Hevalê Günay rastî evan gotinê hay pêş ku tu dibêjî mesela bi wî dengê te, dengê te jî bandorekî qasê gotinê te bandora wî heye ha. Yani qasê wan gotinê te ew dengê te di qirkê de ku tu dibêjî te dî ew jî dibe ya yêtenekek ye. Yani ew jî ku tu di qirkê de dibêjî ew jî. Li ser vî jî zêdetir xweş dike, rengekî didê tê. Gelo tu vana em bibêjin te kî ji xwe re pêşeng dît yanî ku tu viya wisa her kes çima mesela te dît zehfê me dibin hunermend zehf dibin ew yanî te evan tiştê awakî jî cuda ne. Rastî jî gelekî xweş e. Yanî te kî ji xwe re mînek dît û tu wisa ketî nava van? Yanî serî de em bêjin ev dayîneka Xwedê ya helbestvaniya min zaroktaiya min de dest pê kiriye 14 saliya xwe de min dest helbesta kiriye. Em bêjin wî demî me helbest dinivîstin û gelek deveran dixwandin û gelek cara jî min helbesta cîhanê dimeyzand helbest çawa tê nivîsandin helbest çawa tê xwendin. Yanî li yê Kurda min meyzandin, yê li Tirka min meyzandin, yê Elmana min meyzandin. Yani helbest rastiya wê çi ye û çawa tê xwendin, xwendina helbestê. Yani min wisa kir, yani em bêjin berhemeka min a helbesta wî wextî 2005 de derketibû. Li gora Tonê min ê hingî û em bêjin ez ciwan bûm, 20 salî bûm bawer e, nizanim 22 bûm. Baş bû lê ema em bêjin pêşerojê de yanî min bêhtir lêkolîn li ser kir. Heqeten helbesta Kurdî wê çawa yê xwendin. Bi dengekê ku miho qîra bidê ane dengekê nifs yanî ku insan ji miho fêm bikin em bêjin wek em bêjin tonaja wê ton çawa dirabê mesela em bêjin helbesta şoreşgerî wê çawa yê xwendin helbesta xemgînî wê çawa yê xwendin helbesta şevê wê çawa yê xwendin gotinê pêşiya wê çawa yê nexwendin li ser vê min ji xwe re wek em bêjin perwerde dît yani em bêjin ez û eyna bûne hevalê hevdu Dema ku ez peyvekî dibêjim li eynê dimeyzim dibêjim ev peyvê halo bêjim baş an halo bêjim. Yani ez ewilî dema dibêjim ez eynê de suretê xwe dibînim ez ewilî aşiqê suretê xwe dibim. Heger tu bibê aşiqê suretê xwe tu biecibênî tu muhr bikî hingî gel jî wê ecibênî. Ama tiştek em bijin mesela te kir û te bi xwe neeciban û tu par vekî xelk jî wê neecibênin, gel jî wê neecibênî. Ji ber wê ez û helbest em bi hevdu re dişexilin. Ez li xwe guhdar dikim ez dibêjim ve ez ne ez im, ne Güney Özdemir e yekê diyê li xwe dihesênî. Eceba tonaja dengê min çawa çêbû, çilo çêbû, çim erebê de guhdar dikim. Ya da em bêjin mesela naecibênim careka dî ji xwe re guhdar dikim. Careka dî têm dixwînim, dengekî dî lê didim. Yanî em bêjin mesela bi rastî jî gelek însanê ku helbestê xweş dixwînin hene. Min gelek ji wan jî ji xwe re mînak girtin lê min got ez ê çawa karibim hê baştir bibim û yanî nayê wê manê ku ez asta herî bilind de me ez asta herî xwar de me li gora cîhanê yani cîhanê de mesela em bêjin helbestvanê Azeriya dema ku min li wat Hesênê gelekî xweş helbesta dixwînin. Yani ez gelek cara li wat meyzênim. Ya da yê helbestvanê Tirkayê ku bi Tirkî dixwînin ez diyaframa wat meyzênim, tonaja dengê wat meyzênim, çawa karin halo normal û lezîz bixwînin li ser dilê gel danin. Ev jî xebat ji vê re dibe. Yanî heta ez helbestekî dixwînim, par divekim, carna jî bawer bikin deh rojê min diçê. Heta zaten min helbestekî jê digirê ka em ê çi xwînin, çi pêwîst dibe li ser dilê gel danê, gel çi dixwazê. Yanî divê min analîzê xwe rast danî. Yani ez gelek cara li peyama hemû dixwînim yê ku mesela me vîdeokek parve kiribê gel çi dixwazê, helbestek çawa dixwazê. Mesela ez vî demê dibînim gelek insan helbestê ser Şengalê dixwazin, ser Efrînê dixwazin, li ser Anatoliya Navîn dixwazin. Ew jî gelek mamosteyê hêja li derdora min weke mamoste Gernas Koçer pirsa xwe ji wa dikim dibêjim em helbesteka wisa ji gelê xwe re bixwînin wê çawa bê. Yanî divê analîza me em rast danin ewilî. Kevirê xwe rast danin kurdîkeka xweş em bênin ziman ku her kes karibê fêm jî bikê û wê helbestê jî bixwînin ew helbesta ku gelê me hemû fêm bikê. Wî wê devokê me bixwînê. Ji ber wê yekê ez dixwazim helbesteka ku min bixwe nivîstî dayê ez ê herim diyarî dilê we bikim heger hûn bixwazin. Kerem ke, kerem ke em çawa naxwazin. Gelek spas Em çawa naxwazin me me îro ne bername çêkiriye ji bo van helbesta bername çêkiriye em çawa naxwazin. Belê. Gelek spas dikim. Yani ev helbesta dayê ez ê herim hûn dizanin li welatê me her derî em bêjin êşa gelê me heya ev jî helbesteka em bêjin ciwanê me şiyar bikê xortê me şiyar bikê wisa min bi wê hêsê nivîstibû. Dayê ez ê herim. Dayê ez ê herim. Tûrê min ji tenûra kolanê me nanê bi destê te hatî çêkirin bi kizwan û bi hibirmana dagire. Gulya min bi hêstirên mizgîniya azadiyê bi milê min ê çepê veşe bike. Dayê ez ê herim. Xweliya tifkê xwê û hêviyên dilê xwe tevlî hev bike û bistire. Bike nivişt û stûyê min de bêne xwar. Heger ez birîndar bibim rojekî li Şirnexê an jî li Sêrtê ez ê hingî li birîna xwe bikim dayê. Dayê ez ê herim bibim evîndar li ser Zaxo, Hewlêr, Dihokê. Dayê ez ê herim baskê xwe vekim û bifirim li ser Qamişlo, Efrîn, Serê Kaniyê, Kobanê. Dayê ez ê herim piştî Helebce, piştî Roboskî, piştî Dayika Taybet, piştî ew ciwanên bin oliya de hatîn şewitandin li Cizîra Bota. Seknandin û bêdengiya min xeter e dayê. Dayê ez ê herim. Çawa ez dergûş bûm li ser dilê te li Dîlokê, bi hêviya tolhildanê te ez dilorandim li Şengalê, îro ez jî ji kovana dilê te re bibim şervan li Mihebatê, li Amûdê, li Bokanê. Dayê ez ê herim. Nalîn, stran, helbestên xemgîniyê bes in. Min ji penaberiyê, ji zilomatên şevan, ji giriyên bêdeng, ji qîrînên zarokan bes a. Dayê ez ê herim. Li Dêrsimê, li Amedê, li Çolemergê wêneyên xwe yê belengaz bişiyênim ji te re dayê. Dayê ez ê herim. Li Qersê, li Bazidê, li Erdihanê, şopa meqaba min li ser berfa bêdeng, berê min li deşta Mûşê, li Çewlikê, heybeta çiyayê Agirî silav dikim dayê. Dayê ez ê herim. Bi destûra te ez ê herim. Ev welatê di hêlîna te de veşartî ji bo rizgariyê li Urmiyê, li Kerkûkê, li Kirmanşa dilop dilop xwîna xwe birjînim. Dayê ez ê herim. Vê birîna lareş bi ava Firatê, bi ava Dîcleyê, bi ava Munzûrê bişûm. Û ji hêlîna dilê te re mizgîniya serfiraziyê bînim. Dayê ez ê herim. Gelek spas dikim. Saeta te xweş be. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Gelek spas dikim. Ez tê de min zû de nexwandiye, carna min ho tê de şaş dibe. Ji bo ku bi nivîs min xwend. Ez niha gelek li ser gotinê pêşiya disekinim. Carna jî ez helbestê de şaş dibim, çime ser gotinê pêşiya wê diyaframê lê didim, zehmetiyê carna dikişênim. Gelek saeta te xweş be, tu her bijî. Ez gotinekî tînime ser ekranê ku hûn jî bixwînin hunermendê hêja hevalê Velî Tîltay gotiye ez dixwazim pirsekî ez mamoste Gernas eva ji bo te dibêje. Gelo çima stranên taybet li ser qehremanên dîrokî hatine gotinê? Yani tu ewî dibînî evan ji bo stranê dengbê pay da paşingê tu yê bersiva viya bidî em li hevalê Günay ewsa germayî em spasiya xwe jê re bikin rastî min got mamoste gernas te qirka wî dîtiye çiqasa xweş yanî çiqa lê tê bi rastî jî dema ku dibêje jî bi gorî yanî ew dengê xwe ew tona dengê xwe û helbestê wisa çiqasa li hev dû tê. Ne. Gelek spas dikim. Yani em bêjin îro em ciwanekî vî gelî ne. Ez bawerim bi hezara bi hezara dengê ku ji dengê helbestê yê ji min xweştir hene. Yani ew e ku li ser bisekinin şekî em bêjin qala berê xwe bidine helbestvanê ku xweş dixwînin. Wê gelekî gelekî karibin ji me xweştir jî bixwînin. Ez hêvî dikim helbestvanê Kurd wisa derkevin. Ku gelekî gelekî ji me xweştir bixwînin ku em bi hesretî dengê wa bibin. Dengê Kurda xweş in. Gelek helbestvan jî me temaşe dikin ha ez viya jî bibêjim. Ez bi rêya we silafê xwe gelekî gelekî ji hemû hevala re çênim, helbestvana re çênim. Ew helbestvanên ku carna helbestê xwe ji min re dişînin, layiqê min dibînin ji bo ku ez bênime ziman. Bawer bikin derfeta min carna çê nabê ku ez wilo yek yek bersiva wa bidim. Hemû jî qedir bilind in li cem min, hemû jî gelek gelek helbestvanê baş in û ez bi rêya we silafê xwe yê germ ji wan re dişînim. Lêborîna xwe dixwazim ku ez nikarim her helbestê jî bênim ser ziman. Çku ez wisa bi kar dikim yani proje ser proja kar dikim projek me heye mesela min gotinê pêşiya wek deh beşa min kiriye hedef pêşiya xwe ku ez deh beşa bixwînim beşa heştê ya û dûvre jî mesela proja min ez hûn wek hûn dizanin li başûr Enfalê de 183 hezar Kurd ji milê Baasê ve ji milê Saddam ve hatin qetilkirin. Ew ji wek 12 beşan ez wa jî dixwînim. Ji ber wê yekê ez ser proja diçim û ji milekî vê jî em bêjin çi pêwîst e gelê me helbestek çawa ji me dixwaze em helbestek wisa dixwînin. Yanî ez lêborîna xwe dixwazim ku ez nikarim hemû helbestî bênim ser ziman û vê rê de Şepal Yusuf li me temaşe dike silafê xwe jê re dişînim keça Seîd Yusuf Nemir Seîd Yusuf tu bi xêr hatî û mamoste Kawa Urmiyê li vê dê silafê xwe jê re dişînim Yilmaz Tekîn li me guhdar e ez silafê xwe jê re dişînim û Ayhan Demir helbestvanê ezîz min gavkadî dît silafê xwe ji me re şiyandibûn û yê ku min nedîtîn jî ez hemû re yek û yek silafê xwe dişiyênim. Em jî bi xêrhatina wan hemî hevalê ku te got jî em xêrhatina wan dikin ser çavê min hemî ana ê ku me temaşe dikin tev jî yek bi yek ser çavên ser serê min re hatine. Min got birêz Gernas te dît yanî dengê wî û ewka wî çawa yanî gotinê wî çiqas li hev dû tê ne? Ez dixwazim ez jî silavekê bidin we hevalê ku we navê wan niha gotî bi rastî ez ser ekranê wan navan nabînim. Yanî her hevalekî îro wextê xwe dayî vê bername me û wextê xwe me re derbas dike. Em heyrana dilê wan e ku ewa jî wextê xwe me re parve kir. Ew helbestvan dibe, temaşevan dibe, yanî em bêjin gelê me kî dibe bila bibe. Em bernameyekê bi hev re çêdikin. Ez hîvîdar im em bi hev û dire faydekê ji hev bibînin. Hevalekî pirsê kiribû, gotibû çima qehremanî biyê hatiye ziman bi kilamê dengbêjiyê. Ez bersiva wî hevalî bidim. Berê çapemenî tine bû. Amûrê ragihandinê tine bû. Tişta herî baş ew bû ku mirov bikaribe li ser qehremanekî, li ser nemirekî stranekê bêje ya jî qesîdeyekê binivîse ya jî helbestekê bêje. Ev ya berê şaira ev goreva ragihandinê dikirin ya nûçegihaniyê dikirin. Hemî kar û xebata ragihandinê pesn û pesnedan û nirx û rûmetên civakê şaira û dengbêja dianîn ziman. Vêca çanda dengbêjiyê di nav Kurda de çandekî qedîm e. Yanî em dikarin bêjin berî mîladê. Wexta salên 401ê wexta hêzên vegera 10,000 kitêbekê de pirtûka bi navê Anabasîs ew bi xwe Gezenefon hindek bîranînên xwe gotine. Bîranînên xwe gotine dibêje dibê em ketin gelîkî de pêşiya me girtin lewra çîrok dirêj e ez naxwazim tevî serê we biçekî bêşînim gotina vê meseleyê. Têk diçin li hember Îraniya şer winda dikin û tên welatê Kurda re dixwazin derbazî behra reş bibin. Li gorî ku me tesbît kirî qesirka gelî re derbaz dibin, geliyê birînî re mentiqe her du aliyê wê çiyan e, her du alî alîkek çirav e û alîkek çayê em bêjin Herekolê ye, di wê ortê re derbaz dibin. Şev êdî heqaretê li wa gunda dikin, ew texmîn dikin ku ew jî faris in, dawiya dawiyê pê dihesin ku ne faris in, dibêjin hûn çi milet in, dibê em kardox in. Ji wê dîrokê ve navê peyva kardoxê Yewnana ev navê hanê li Kurda kir. Îja gava ku derbas dibin ev Gezenefon dibêje dibê me serê ewil got belkî hema wisa mileteke û terefdarên Îraniyan û faris in, em ê hema gundê wa talan kin herin. Vê piştî ku pêşiya me girtin me dêna xwe dayê rêbaz tine. Em mecbûr me bi ware îtîfaq kirin. Îca dibû êvar di li wa çiyayê bilind agir dadidan û stran digotin. Belê. E. Agir dadidan û stran digotin. Dibe ew stranê digotin jî li gorî ku em dizanin stranê qehremanî û mêrxasiyê yê hêrs û hunerê bûn digotin. Lewra ji bo ku li hember me kes teslîm nebe. Yani em bêjin berî mîladê 401ê de ev bûyer qewimiye. Dengbêjî xwedanê vê ferasetê ye, xwedanê vê zengîniyê ye, ji ber wê ke dengbêjî bûye hem nûçegihanî, bûye hem rapor, bûye hem hemû rengên jiyanê, mesele berekî hûn belkî hûn dibînin gelek stranên me de em saya serê wa strana dîroka xwe nas dikin. Em bi saya serê navaroka wa strana em dizanin çi qewimiye. Em bi saya serê wa strana dizanin ku ev armanca wê hingê wê demê çi qewimî ye ku ew ê dengbêjî bi motîfin wisa xweş anî ziman, îro ronahiyê li ber dîroka me digirin ew stranên dengbêjiyê. De ka mesele stranekî arabesk û tiştî wisa dibînin? Ya jî di roqê de em dibînin, di popê de em dibînin? Em nabînin. Ew stranê dengbêjiyê ronahiyê li ber nûçegihaniya me jî digirin, li ber dîroka me jî digirin, li ber kevnetora me ya hezarê sala jî digirin. Ev yani ez dixwazim vê bersivê bidim wî hevalî. Belê, saeta te xweş be. Û dengbêj yani deng bilêvkirina birêz Güney Özdemir ev jî dengeke, ev jî xwezayî ye. Ev jî wekî dengbêjiyê ye. Ev jî li ew qirik li her cem her kesî tine, her kes nikare wê qirikê bide xebatê, ew dengê qedîfeyê nermê ku li guha xweş tê wekî melodiyekê li guha xweş tê. Heger ku vêca gotin û deng hev û di temam bikin, helbet yek dengî wî çiqa xweş be jî xebera ji mirov re bide çêra bike, mirov nexweş be. Lê ema heger ku ew pêwa peyva pê wî dengê nerm û xweş ew peyvên xweş bêje mesele weke çav dibêje dibê ey ew tedî helbestê kiya Meleyê Cizêrî heye dibê sabahul xeyrî xanê min şehî şîrîn zevanê min tu yî ruh û rewanê min bibin qurba te canê min. Helbet Güney Özdemir îro bîne ziman vê qirka xwe em ê hê bêhtir bi hunera Meleyê Cizêrî bihesin. Em ê hê bêhtir bi hunera Feqê Teyran, Ehmedê Xanê, Eliyê Herîrî, Siyapoş, her wiha bi sedan şairên Kurdayî ku îro mora xwe li dîrokê dane û di nava me de ne û berhemê wan di nava me de ne. Ez taybetî dixwazim vê bêjim, klasîka Kurdî piştî dengbêjiyê pêwîst e em klasîka Kurdî xwedî derkevin. Em nabêjin her Kurdek pêwîst e li klasîka Kurdî xwedî derkeve. Lê ez silav û rêzê xwe û hezkirinê xwe ji hemî şair û nivîskar û yê ku ji bo hunera Kurdî yê ji bo ku bikaribe peyvekê ji bo Kurdî bîne ba hev û din ez silav û hurmetê xwe ji wiha re pêşkêş dikim. Ez daxwaz dikim, ez hîvî dikim her helbestvanekî Kurd klasîka xwe baş bizanbe. Klasîka xwe baş nas bike. Heger ku mirov rêbaza Meleyê Cizerî baş fam neke, Cegerxwîn baş fam neke, Seydayê Tîrêj baş fam neke, Eliyê Herîrî. Baş fam neke, bi rastî jî mirov belkî zehmet be mirov bikaribe helbestekî bi rêk û pêk binivîse. Belkî hestê mirov ciwan in, delal in, hest tiştekî din in. Niha mesele hest weke ham, weke hevîrekî ye. Weke hevîr e. Ema heger ku tu wî hestî şekil bidiyê û şemalê bidiyê, tu bircekê pê ava bikî, tu qesr û qonaxekê pê ava bikî, pêdiviya te bi gotinên xweş heye, bi hûnandina rista, hostaya rista heye. Ev jî ked û emek jê re divê, xebat jê re divê. Em dikarin evê bi saya serê klasîkên kurdî hîn bibin. Klasîka kurdî heta mirov hîn nebe, mirov helbesta kurdî nenivîse, Belkî heta ku mirov hîn bû mirov dest bi nivîsandina wê bike, ez bawer dikim tiştên hê baştir û rêkûpêktir wê derkevin meydanê. Lê dîsa jî helbet em di nava pêvajoyekî wisa de ne ku kî ji bo kurdî çi dinivîse hurmeta me jê re heye û tiştên gelekî bi qalîte û baş jî tê nivîsandin, em dişopînin jî, em hîvîdar in hê baştir û hê xweştir û hê bi serkeftîtir were nivîsandin. Belê. Belê serçavê min serserê min gelek spas dikim. Destûra we be dîsa jî hinekî wihayê berçavê min ket ez xêrhatina hinekî temaşevana bikim. Heval Bara Ahmed bi xêr hatiyê serçava Cîhana Pak Îzetîn Barçîn Kerem Sak bi xêr hatî ser çavê min ser serê min re Mustafa Pazar jî tu bi xêr hatî ser çava Xunav Elvîn bi xêr hatî Hevalê Aslan Demîr tu jî bi xêr hatî ser çavê min re hatî Rustem Cudî bi xêr hatine ser çava ser sere re hatine Ê ku wiha Rahmetullah Yarsî bi xêr hatî Aytaç Aytaç tu jî bi xêr hatî ser çava re carna wiha sa em di nav da axaftinê xwe dikin hevalê Günay Hevalê Güney gava dinê wextê ku axaftinê xwe kir got ez di neynikê de yanî di eynikê de got ez el xwe temaşe dikim bi gorî wî re axaftinê xwe tedî mîmîkê xwe felan tînme ziman îca el ser wî henekekî bibêjim. Tedî bê henek jî nabe. Rast e. Rojekî ka berê Van salê berê awa telefon û ew me fotoğraf makînesî wisa zêde tune dikan hebû. Dikanekî milet diçûn li wê suretê xwe dikişandin îca ya carna digo heftekî şûn de were bere. Sal bû. Ca sê heb gundiyê me pismamê me ne jî diçin li wê fotoğrafê xwe dikişînin. Fotoğrafê xwe dikişînin yek jê keçel e. Yek jê por mor qe tune. Yeka dinê jî Yanî stûyê wî, temarê stûyê wî, pozê wî jî heye hev qasa. Yeka dinê jî yanî hestiyê rûyê wî wisa ew ke tiştekî ecayî. Hersê jî yek ji yekî tîpsiztir. Diçin fotrafê xwe dikişînin. Wextê ku mêrik fotrafê wan dide wana terin payda fotrafê xwe evan hêrsê mêrkê dibin wa weylê dibê te çima hewqasa sûret me xirab derxistî. Mêrik dibê ya dibê wala ji xwe dibê sûretê we ev e. Min dibê min we xirab dernexistiye. Na dibê evan hêrsê wî dibin mêrik radibe diçe eynîkek tîne datîne ber wan. Bavê dibê wala hûn di fotrafê de diha delal in. Yanî di vira de qet ha li xwe binêrin di eynî de fotrafê binêrin. Min we xira nekiriye. Îca ew jî sa henekekî me lê girêda Saeta we xweş be, hûn her bijî. Bi rastî jî îro hanê bernameyekî têr û tijî ye. Dîsa jî daxwazê min ji hemî temaşevanê me ricayê me ji wan e. Bila bigirin bernama me parva bikin. Bernama me parva bikin. Saeta we xweş. Îca em helbestekî ji Mamoste Gernas em helbestekî ji te bigirin. Te helbest û ew sûretê li pişt te jî gelekî xweş bûye saeta te xweş be. Birêz Gelekî spas dikim ji bo baldariya we jî. Hûn dizanin ew Ahmedê Xanê ye. Belê. Ew nivîsa li pişt min li gel kêleka wî wiha dibêje dibê Gerdê hebûya me îtîfaqek vêkra bikira me înqiyadek, tekmîlê dikir me dîn û dewlet, tehsîlê dikir me ilm û hikmet. Yanî heger ku yekîtiya me hebana, me yê şoreşek bi hev re ava kira, divê me yê ilm û zanîn û hikmeta xwe me yê kamil bikira, me yê dewleta xwe, xîmê dewleta xwe ya netewî me yê ava bikirana. Gerdê hebûya me îtîfaqek, yanî divê heger ku tifaqek ya me heba. Yani binê dîqat bike berî 300 salî. Ehmedê Xanî pênasa tifaqê kiriye. Dîsa jî dibêje mixabin mixabin Meleyê Ehmedê Xanî gelek tiştên pîroz gotine. Ez yana dixwazim yanê bi saeta jî mirov li ser Xanî biaxive têrê nake. Cana mirov dixwazin mirov ji dev hunera xwe berde hema rû bû rûnê. Kuçe û kolana hema tenê Ehmedê Xanî bîne ziman. Ehmedê Xanî ji bo Kurda mirov dikare bêje rehberekî herî mezin ê serdema xwe ye. Ahmedê Xanî şewq û şemala wî heta niha jî riya me ronahî dike. Lê hezar carî mixabin wekî gava din Birêz Güney Özdemir got, ziman çawa netewa ava dikin, hestên Ahmedê Xanî jî netewa ava dikin. Heger ku em îro li keda Ehmedê Xanî xwedî derkevin û em bêjin Ehmedê Xanî ka çi gotiye, hezar carî mixabin, bawer bike em ê gelek pengavên mezin bi saya serê wê fîlozofiya wî, wê ilm û irfana wî em ê ji xwe derbas bikin. Lê mixabin civaka me nexwendiye. Ez dixwazim evê bêjim, Binê xêrnexwazê me, dijminê me yanî em vekirî bêjin, dijminê me çû heykelê Ehmedê Xanê li Bazîdê şikênand. Mirovekî ku feylezofekî miletekî ye, 300 sal berî niha hatiye jiyanê çûye heykeleke wî sembolîk li wê dê hatiye çêkirin, çûn heykelê wî şikênandin. Çima? Ehmedê Xanê çimku Banga herî xurt ji bo tifaqê, ji bo rêberên herî xurt, ji bo yekîtiya rêbera ewî kiriye. Ji bona vê dêmekê peyama Ehmedê Xanê yî hîngê berî niha 300 salî îro jî dijminê me nika tehemil bike. Pêwîst e em wiha nêzîkî Ehmedê Xanê bibin, em wiha li nirx û rûmeta wî xwedî derkevin. Bica ji bo ku bername ya me ye, em ne ji bo bîranîna Seydayê Xanî li vê derê kom bûne. Ez dixwazim helbestekê ez jî ji we re bixwînim. Lê helbet yanî hûn helbest xwendina min ez û Güney Özdemir vir di net pêşbirka xwendinê de ne ka ez baş dixwînim. Cat kim estağfirullah mamoste estağfirullah. Bila kes ez yê min ez hestê xwe tînim ziman ema ew di heman demê de hest û reng û deng Yani dînê cem hebûtin ekolekê da afirîne. Yani her yekî bi rengekî ye ew di dengbêja da jî di hemî ew de her reng rengekî xweşbûna wî heye. Kerem ke. Îca niha di helbest destê min de ber ber destê min in. Yek ser roboskê min nivîsiye nizanim ez hema ez dêjim ez ê tiştekî dinî wisa wêjeyî ji we re bixwînim belkî çêtir be. Dibêje bê ax ji derba rim hejînê Xweş li dil da hey hewar Kir li min heşr û qiyamet wê kezeb kir pare par Ez nikarim dest hilînim cengebazek bêçek im Dame ber tîr û birûskan reşkuja tirk û tatar Etlasa çerxa evînê va bi eşqê sincirî Ma tenê karit çi bêjit ev dilê jar û hejar? Qet nizanim ka çima ez bêxwedî û bêkes im. Ma li vê çerxa cîhanê ez tenê mam hê neçar. Em ketin ber agirek sor, têne ser dil sad gurî, kî dikare derkevit ji vê kûreya har û xedar? Sond bi zebûr û mishef û ayat û gata û bizen Qet ne poşman im ji eşqa naze dara şehsiwar. Wey tu her bijî saet xweş. Deng û dilê te saxbe te. Mamosta helbestê di projê de nexwîne hema di kîjanê bixwîne bixwîne. Te dî surprîznê me hene ji bo gel. Erê. Erê. Rast e. Belê. Saeta te xweş be tu her bijî. Mamoste bile bi helbestkî herê ez jî gotinê pêşiya çim. Belê, îca em herin ba birêz hevalê Günay. Güney. Hevalê Güney gotinê pêş dîsa jî em yekî ji te bigirin Ji kerema xwe re û gelî temaşevanên hêja ricayê min ew e ji we ku hûn bernama me parve bikin û bibin endamê Dengê Rojê û YouTubeê me. YouTubeê me ê me jî hevalê Güney Özdemir jî mamoste Gernas Koçer jî hûn bibin endamê YouTubeê vana jî. Ji ber ku yanî tiştekî zerara wî tune. Em vana dibêjin belkî hinekî ya şaş fehm dike. Zerara wî ji we re tune ye. Bibin endam baş dibe. Ji ber ku fayda wî jî ji hunermenda re çêdibe, ji helbestvana re jî çêdibe. Ricayê me ew e ji we. Halîl Topçu tu bi xêr hatî ser çavê min. Kazim Robar tu jî bi xêr hatî ser çava ra ser sera ra. Dilbirîn Bilbil bi xêr hatî. Hasan Özek bi xêr hatî. Hetan ye hevalê cîneyek xwe amade bike min jî ew hat. Belê. Kerem ke. Gelek spas dikim. Diyarî hevala dikim gotinê pêşiya. Pêwîst e ku em bixwînin perwerdeka gelek baş e ji bo me hemû. Ez pê li zikî wî dikim, ew dibêje ax pişta min. Destê diza dilerize. Gotina xweş mar ji qulê diderxê. Gelek qencî dibin xirabî. Ne dîke ku bang bidê, ne mirîşke ku hêk bikê. Hezkirina netewê ji hezkirina ziman e. Agirê mala xwe neberda mala cîrana. Bavê qîza siltan e. Mêrxwas têne kuştin bi destê bêbexta. Ne dixwê ne didê hevala. Genî dikê tavêjê newala. Ne konê bê pes û ne gundê bê res û ne kesê bêjê ez û ez. Kar ne paç û kiras e, kar rêges û esas e. Mar bi jehra mar dimirê. Mirov ji birîna xwe ferî tixtoriyê dibe. Nan mirov radike û mirov winda dike. Mala li kerekî, hero li derekî. Kurê Adem ji axê têr dibe. Çavê wî kor bin yê ku dijminê xwe nas nake. Nav ji mal çêtir e û dilxweşî ji zêr çêtir e. Yaw hingiv dixwe mêşa xwe diberdê me. Gotinê pir û bê ra nabin heval û bira. Gotin rehet a, kirin zehmet a. Gotin kî mirî rakirin, go mazî çi ya? Go kî mal ava kirin, go mêvan a. Go daro bi vir hate te. Go eger destê wî ne ji min ba, birîna min wê nebaya. Got ne gur çima stûyê te stûr e? Got ez ji kîsî xelkê dixwim. Got ne terzî mala te bar kir. Got va ez û va derzî. Dema qîz bûm mîr bûm. Dema bûk bûm wezîr bûm. Dema ketim bin destê mêr pîr bûm. Ku dil neşewitê rondik naşewitê. Di dinyayê de min gelekî kire kar. Lê min hindik jê xwar. Min got, çavsorî ji kesekî re namînî. Yaw her kes karê şîreta bidê, lê her kes nikarê nan bidê. Belê, gelek spas dikim beşeka dî Şerxan. Saeta te xweş be. Yani hew qasî bi watena gelekî bi watena min hûn naxwazî biseknî her berdewam bikî. Erê wallah saeta te xweş be tu her bijî saeta Gelek spas dikim. Hevalê mamoste Gernas Koçer Sudî Yilmaz nivîsiye Said Said Yilmaz nivîsiye tu nivîsa wî dibînî li ser weşanê. Belê. Kerema xwe ra pirsekî min heye ji bo mamoste Gernas 1991 da qaseta koma berxwedan helbestekî ey şehîd bi kar be bîne ziman em gelekî kêfxweş dibin ji bo te gotiye erê. Belê hevalê em payde em ê werin ser wî erê. Bi rastî jî gelekî îşe vahanê min wekî ku min destpêkê da jî bû mêvanê min ê taybet hene mêvanê min gelekî bi rastî jî ez rêz digirim ji wan re û gelekî tiştê xweş jî tîne ziman ricayê me ev e ji we hûn jî parva bikin ji me re bibine alîkar. Hevalê Gernas Kerem ke. Ew xortê ku wisa nivîsî belê min salên 91ê de min li ser bîranînê ku mirov herim malekê şehîdî kê we hebe rastî jî min hingê wê demê munasebeta dilê malbatê aram bibe û manewiyatê malbatê xurt bibin min helbestek nivîsîbû. Helbest zû ve min yanî zû ve nivîsiye wextekî Ew dengê min ê hingî ku min carna di hindek mitînga de jî xwendî hebû, lê mixabin ew helbest niha ne li ber destê min e. Yanî helbestek bû wekî manewiyatê gel xwe bila bibexşînin. Em wê helbestê niha nikarin diyarî we bikin. Lê belê muheqeq yanî gelek nirxên civaka me hene ku mirov helbesta li ser çêke û mor çi jî ser binivîse têrê nakin. Ew helbest hingê li ser rihê şehîda me nivîsîbû. Ca bernama me jî îşev bêhtirîn wêjeyî ye. Em naxwazin yanî hestên wisa em bêjin sloganwarî bînin ziman, bêhtir bila hestekî nirxandin û hûnandinên wêjeyî bin, yê civakî bin, hemî beşê Kurdistanê bikaribe me bişopîne. Li ser vî esasî, lê helbet em dizanin yanî şehîd rûmeta me ya herî berz û bilind in, em li ber ruh û giyanê wa bejna xwe ditewînin. Vica helbest hene, Gelek helbestên min ên wisa ez bêjim min li ser wêjeyî nivîsîne weke terzê destana hene. Ez nizanim daxwazên we hebin hûn bêjin min mesele taybet tiştin bîra we bin hûn bêjin ez dikarim ji we re bixwînim ya jî heger nebe ez dikarim mesele ji we re Destana Çiyager bixwînim, çend bendan jê bixwînim. Hûn dizanin Çiyager yanî şervanekî weke çawa te dî digotin qehremanî li ser dengbêja li ser qehremana stran nivîsîne. Em li ser qehremanên xwe ya dema îro jî dikarin destana binivîsin. Ne tenê strana mirov dikare destana jî binivîse. Destana Çiyager ez ê ji we re hindek wê bixwînim heger ku izna we hebe. Belê belê ser çavê min destûra te alviraz bibore lêborîn dixwazim mamoste Merûf şiyan hame temaşe dike silavê wî heye Hozan Merûf ew jî silavê wî heye. Silavên germ ji me jî mamoste Merûf. Silavê germ ji mamoste. Ser çavê min Nehîra Kan ê ku ew hat nû hatine û Arî Gez her bernamê me de ji me re ye ser çavê min Şehmûs Mûjde Cî û Zahîr Dîlman hevalê me Bawer Varto ew jî her tim me re ne spas dikim ji bo wan xêrhatina wan dibêjim. Kerem ke birêz bibore ez ketime nava axaftinê te qisûrê nemîr. Ez dixwazim wisa vê bêjim Çiyager hûn dizanin Sûra Amedê de şer kir. Ev kurte destaneke, kurte helbesteke, helbet em nikarin bêjin destaneke jî. Lê em dilê mirov tê mo bê destan, yani belkî navarokayê xwe têra destanê nake. Lê mirov li ser wî çi jî binivîsê hindike. Birêz ez ji te re tiştekî dibêm qisûrê nere hevalê Gernas Koçer. Te destana Sûra Amedê got di Sûra Amedê de ew şerê destpêkê heta dawiyê ku tê cara ew bû ew ha birayê wî Bawer Varto heye birayê wî Rêber Varto birayê wî bû. Ew evê duwê de hat şehîd kirin di Sûra Amedê de. Kerem ke. Belê. Birayê wî jî duwê derê de ana ew ew jî me temaşe dike. Kerem ke. Belê dibê komara faşîst girt biryarek tund Gotin, got em wêran kin bajar û hem gund. Kevir ser kevir divê nemîne yê serî hilde koka wan bîne. Dane ber agir hemû soz û bext li kurdan tûj kir zulm û zor û zext. Bi arê bomban Kurdistan sotin asta wehşetê nedihat gotin. Li hemberî van kiryarên bi hov agir diket ser kezeba mirov. Dîrok nû vebû wekî pir caran serhildan kete gund û bajaran. Ciwanên Kurd qet ser netewandin, wan cerg û hinav bi xwê kewandin, Cizîr Nisêbîn, Silopî Şernex, Gever û Palo, Farqîn û Hezex, Mihemed Tunc û Çeleng û Mêrxas, ciwanên ji dil pola û risas. Hevala Ekîn keça cengawer, dilê dijmin de bû kêr û xencer, Li van bajaran dest pê kirin şer, dijminê bêbext, hêlan bêmefer. Bû serhildana şerê tivingê, avêt Amedê agirê cengê, fermandarê bi navê Çiyager, sûr ji xwe re kir zinar û çeper. Nûrcan û Êrîş, Delîl û Şîlan, digel Çiyager xweş kirin dîlan, Hogir û Mehsûm, çekwarê dilêr, Sîngê dijmin de bûn xencer û kêr, dîsa der bûbûn birînê salan, çiyager digel heftî hevalan. Hêza YPS'ê tirs û guman kuşt, ji bo çiyager xwe kir hêz û pişt. Lehengên dil û kurçik ji polan, li Sûra Amedê navê xwe kolan, serfermandarê mezin çiyager 105 rojan berdewam kir şer, Dîrok ji nû ve dîsa vejandin bircên Amedê bi şer hejandin. Cenga Sûrê ket rewşeke pir tund berxwedan gehîşt radeya bilind. Wan li dayîkan kezeb qelandin, lûlên çekan di şer de helandin. Nayê gotin ev benda nayê gotin ev çend bi çend hevokan komara bêbext hate ber çokan. Lingê wê kete nav xefk û davê li ber hêzên gewre ket lavelavê. Got tenê bidin me yek derfetê da em pêk bînin dîsa wehşetê. Taxên Amedê dana ber topan hemû der kirin wêran û xopan. Hezaran tîm û leşkerên taybet ketin vî şerê bi tirs û heybet. Xwe berdan Sûrê çar tabûr leşker ketin bedena heval Çiyager. Li hemberî vê êrîşa dijwar hêza dijmin bû ji hev tar û mar. Rê û rêbaza wan nemeşiya, komara bêbext xwîn vereşiya. Çiyager li ger Çiyager li gel kir bangawazî, Divê şer kin em bi cengebazî, eniya cengê em ê germ bikin, roj wê bê tirsok ji xwe şerm bikin, çerxa cîhanê dewran û dem e, encam ji bo me her muhteşem e. Serkeftin her ya berxwedeyran e, ya wan leheng û baz û şêran e. Nêzîk e roja beko ewanan, ji bîr nakin em van pakrawanan, nirxên şehîdan mircan û dur in, di dilê me de tu car namirin. Gelekî spas. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Tu her bijî. Saet xweş. Saet xweş. Saet Cana xweş be. bibexşînin dema mirov vê destanê bixwînin biwêne mo hey heyecana mo çêt bi mo biçekî wisa şikûra mo tê guherandin. Yani mirov cana wisa kora serê mo jî giş dibe çimku mo xwe hindirgê wê sûrê de dibîne. Yani belkî kêmasînin xwendina wê de jî çêbûn bibexşînin. Rica dikim saeta te xweş be, saeta te xweş be. Bi şeref ez îşev anê wisa bi kêf im. Yanî di heb mêvanê wekî we saeta we xweş be hûn ser çavê min ser serê min re hatine. Saeta te xweş be mamoste Gernas hevalê Günay ez viya bibim dizanî ez û ez mamoste Gernas 2011 de hev nas dikin ne? 2011 Belê rast e. 2011 de di meşa dirêj de ez û mamoste Şemdîn em bûne mêvanê wan. Bûne mêvanê wan û çend rojî em bi hev re meşiya ew jî zehf sar bû. Yanî em viya jî bibêjin wisa sar bû tu bawer bikî ew sal me belkî digotin 40 sal biye İsviçre belkî hewqa sar nebiye. Îca ê simbêlê wan hebû tev qeşa yanî bûz girtibû cemed. Mamoste Şemdîn simbêlê wî hebû ya kêleka wî ez û em bi hev re dimeşe. Îca ji vir heta avra wiha tev cemed girtibû. Herê wele. Saeta te xweş be tu her bijî. Em herne ba hevalê Güney. Hevalê Güney gotinê pêş. Mamoste helbest ez xwînî îro ez jî gotinê pêşiya xwînî. Erê, ne ez jî ew. Lê ema gava helbest xwendî dilê min de digot cotkar û karker, gundî û rêcber, hemû proleter, gelê Kurdistan. Xwedê hez ke dixwazim rojekî kîne em bixwînim. İnşallah. Rojekî ama îro karî bixwînî, ne rojekî yani. Xwedê min xwe jê re amade nekiriya, min xwe ji gotinê pêşiya re amade nekiriya, yani ez halo fikirîm, min got mamoste wê helbesta xwînî, ez jî çime gotinê pêşiya wê hevdu temam kir wê hê xweştir bê. Belê, rast e, rast e, kerem ke. Bername bi xwezayî ye, yanî bi xwezayî çêtir dibe, kerem ke. Ez vê arê de mamoste Kamuran Simo min gavkadî nivîsayî xwend, tu bi xêr hatî mamoste, ez hêvî dikim tu baş bî. Belê. Erê. Yani ez carna min goya hûn jî dikarin ê ku ha berçavê we bikeve hûn bi xêrhatina wan bibêjin. Ez dikarim yek yek xêrhatin bikim îcar ji bo yê we tişt namîne. Ez ji bo bi we re eleqe nabim lêborîn dixwazim. Rica dikim. Yani ez ê ez dixwazim pêşerojê de yanî te dî min got ya ez wek projê diçim. Yani proje em bêjin gotinê pêşiya wek deh beşa. Em bêjin helbesta ku gelê Kurd çi helbestê dixwaze tu wê helbestê bênê ser ziman. Ne ku mesela em bêjin her tişta em ho bibînê bixwînê. û ya duyemîn jî mesela em bêjin pêşerojê de em gotiya ez ji xwe re ez bêjim bi dengê xwe mewlûda Kurdî helbestkî xwînim. Û em bêjin ji milê dî ve ez dixwazim projeka dî dest pê bikim. Helbestê helbestvanê nemir em bêjin Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî, Cigerxûn yanî em bêjin helbestê wisa bên me ser ziman û heta jî me projekeka dî jî ez fikirîm min got mesela em ê bêjin em ê helbestekî li ser dengbêjê xwe em ê bêjin. Ev ê ku çand û hunera me heta îro anîn ku em karibin bi helbestekî behsa qala dengbêjê xwe jî bikin. Yani em ser proja diçin. Her her wiha ew antolojî dengbêja heye ya. Ew yek ji bo rehmetiyê dengbêj Reso, yek jî ji bo rehmetiyê Apê Şakiro, eva ji ê sisêya ê bavê min e dengbêj Huseyno ew wan derketiye. Em spas dikim ji bo hemû ê ku ked û emega wî tê de derbas biye. Taybet Ömer Güneş. Em rêz dikirin çuara. İbrahim Şahin eva eva jî pirtûka dengbêj Huseyno. Her wiha ez ez viya jî bibêjim. Eva jî pirtûka min e. Eva jî nivîskarekî Fransız di ser jiyana min nivîsiye. Li ser jiyana min nivîsiye. Eva tedî saza min di nava xûnê de yanî el welatê xwe penaber bûme. Ji xwe navê pirtûkê jî dibêje hunermendekî Kurdê penaber. Belê, spas dikim, kerem ke. Gelek spas dikim. Em beşa sêyemîn bixwînim ya gotinê pêşiya. Tu azadî tu kêfa xwe yî. Yanî bila wisa werê fêmkirin pêwîst e ku em gotinê pêşiya wî avayî bixwînin ser dilê gelê me danê da ku jiyana xwe em li gora gotinê pêşiya perwerde bikin hemû rast in. Hemû rast in. Heger ku em weke gotinê pêşiya em jiyana xwe perwerde bikin, bawer bikin em ê welat jî azad bikin, ziman jî azad bikin, em ê rewşa xwe jî azad bikin. Hemû gotinê kalê me ne ji me re gotina. Em ê bêjin beşa sêyemîn. Kerem ke. Heya pişta devehê rast bibê hingî dinya wê rast bibê. Heta sergovendî rast nebê, govend rast nabê. Jîjo destê xwe ser çêlîkê xwe re dibê, dibêje çiqas şahî kin. Ji pira pir diçin, ji hindika hindik diçin. Kesî dinya bi xwe re nebiriye tirbê. Kes dilê wî bi mirinê şa nabe. Keriyê bê şivan ji gura re dibe seyran. Ji ber wilo em hurmeta xwe di ber serokê xwe de ditewînin. Serok Apo, Serok Berzanî, Serok hemû serokê me. Yanî em bejna xwe di ber serokê xwe hemû ditewînin. Selhedîn Demirtaş, Hemû. Divê em qîmetê ewilî bidin serokê xwe. Yanî li vê dê gotina pêşiya dibêjê, Keriyê bêşivan ji gura re dibê seyran. Ji bo xatirê xatira mirov diçê ser dînê qantira. Ji xelkê re kewgir e, ji xwe re kîsogir e. Qîza bêxwedî har dibe, kurê bêxwedî jar dibe. Kesê bêvila wî neşewitê bêrûmet e. Kesê tirsonek ji siha xwe ditirse. Kesê bêhêvî bê, bêbext û bêwar e. Peyva teh nede rûyê hevalê xwe. Yaw nikare dijminê xwe diçê dostê xwe. Peyvê di gewriyê de bipêje şûn de bêje. Nanê wî ser kaba wî ya. Ne şerm e tu şaş bibî, lê şerm e ku tu şaş bimînî. Hêza nezana di gotina pir de ye. Bila bizmarê te di dîwarê te de bê. Mirovê ehmeq delalî neke. Mirovê bê esas ne dibê kêr ne dibê das. Ne sola teng ne mala bêdeng. Bertîl kevira nerm dike. Bûka gêş çêtir e ji ya zimandirêj. Baş be lê nebe laj be. Bilind rûna gotinê piçûk bike. Çavê diza belî ne. Li ber dahola her kesî xwe nehilda. Zimanê dijmin xweş e, lê zikî wî reş e. Derdê keran kertiya. Tiştê ku xort li ser piyan nabînin, kal bi rûniştî dibînin. Mar ti carî nabe yar. Dijmin ti carî nabe yar. Xûn nabe av. Camêr ji destên bêbexta dimirin. Dizî diziya, çi hêkek, çi gamêşek. Rûto, xeberpûto, erd birinc bê, av rûn bê, ku bêxwedî bê wê zû xilas bê. Çê kiro li xwe kiro, xirab kiro li xwe kiro. Gotina rast sondê naxwazê. Heta keça mîr e ku dergustiye wezîr e. Piştî mêr kir êxsîra. Dijminê xwe bê dijmin nehêlin. Mîr Celadet Elî Bedirxan. Gotina xweş bihara dilan e. Gelek spas dikim. Saeta te xweş, deng û dilê te sax be. Gelek spas dikim. Her bijî. Saeta te xweş be. Cara yekemîn e, cara yekemîn e ku ez her tim bername me li ser hunerê, mesela li ser dengbêjiyê, li ser strana çêdikir. Lê îro anê bernama me yê taybet Me li ser helbest û gotinê pêş çê kiriye. Siheta we xweş be. Gelek spas dikim. Eva jî ji bo min jî tecrûbekî ye, kêfxweşîkî ye. Spas dikim ser çavê min, ser serê min. Tu her Gelek spas dilê te sax be. Em werin ba mamoste Gernas. Mamoste te çi ji me re amade kiriye? Niha ev yan ji bo ku ne televizyonekî fermî ye em peyamê dost û hevala dibînin mamoste, helbestvan, dengbêj, kî heye ku niha dengê me diçiwa, em hema wisa bi awayekî tevahî û gelemperî silav û rêzên xwe û hezkirinên xwe qevdê gula ji wa re bi rê ve dikin, ji wa re dişeynin. Yanî em bersiva wa belkî nikaribin bidin, silavê wa ji me re werin jî bi vî awayî. Dibêje qetanjenê vîna te me. Qetanjen amûrek bû berê li gunda dihatin hiriya malbata taybetî evê ku li çiya zozanên bilind hiriya wa diristin. Ji wa re digotine qetanjen. Di binê kona de teşkîlatek çê dikirin û uca ew hirî lê didan û ew hirî diristin, ew hirî wisa ji hev di derdêxistin wisa dibû mîna pengê bilind dibû wisa ew paşê dikirin balî û doşek. Qetanjenê vîna te me. Ew qetance ji wî şeyra evê ku lê dixistin ji wî re tê gotin. Amûrek bû lê dida hirî. Ha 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 ha. Erê tamam. Şiv dikirin. Belê. Belê divê qetanjenê vîna te me li dergahê te rêjber im. Dirêsim bend û helbestan nîgarkêşek bi huner im. Min divê li xeyalên te êvarekê ez bême lîs. Bimijim hingiv ji lêvan sibehê zû firdim herim. Baziyekî persipî me perwaz didim li welatan. Li ber xeml û xêla te ez bê çeng û bask û perim. Awirên te bûne birûsk birca dilê min ruxandin. Reşmar vane tên rast û çep totakim ez bê me ferim. Ne ku ez hev çend bihêz im mest û jar û perîşan im. Me kuh kirin şer şûr di cengê westayê talan û şer im. Ma kê dizanî ev evîn hev çendî agir û pêt e. Sohtin li min hêvî û hest ji êtûna darê ter im. Ez bi xedengên bêbextan Çend sed sal e birîndar im, êdî ji peyman û sozan bê hêvî û bê bawer im. Mecûsî û agirperest tev li ber min kemerbest in. Mebest min bi tobê nîne di eşqê de pêxember im. Gerdûn ku hate keyandin nîvişkê wê bûne zagros. Ez jî tovê jiyanê me ji gulxwînan ez diwerim. Neviyê qiralê gotî me, Neviyê qiralê gotî me Eştar bi min xwedawend e. Bi hezarê salan e ez tirsa Aqad û Sûmer im. Seranser etlasa cîhan bi yek zulfê te nadim ez. Mestê bejn û bala te me lew li ber te lal û ker im. Ger tu bibî durek heşîn herî binê heftbaranê Ta çerxa gerdûnê hebe ji rengê masiyê Yûnis ez ê her li pey te werim. Gelekî spas dikim. Wey te her bijî saeta te xweş be. Deng û dilê te sax. Saeta te xweş be, saeta te xweş. Te her bijî. Gelekî gelekî rastî ez ana nizanim bersivê kî bidim gelekî hevala ji bo we kêfxweşî bi xêr hatina we û hestê dilê xwe ji we re dibêjin kîja bû hevalekî nivîsî bû ji bo hevalê Güney Özdemir gotiye. Ya gotiye ez viya dişopînim ez çiqas ji vî hevalê hez dikim. Gelek spas dikim bi rêzdarî ez hevalên niha li me temaşe dikin, mamosteyên li me temaşe dikin. Hestê dilê xwe bi xwezayî aniye ziman bi xwezayî aniye. Ya gotiye ez ez viya dişopînim ez çiqas ji viya hez dikim. Belê. Gelekî spas dikim. Em îro li mala yê ku niha li me guhdar dikin mala wa bûne mêvan dengê me di guhê wa re çû ser dilê wa û heke em ez ser navê xwe dibêjim heke ez şaş bûbim lêbûyîna xwe dixwazim û gotinê pêşiya jî ez dixwazim pirsekî ji mamoste Gernaz bikim yanî çiqasî pêwîst e ku em li ser gotinê pêşiya bisekinin îro Mehmet Öncü em bêjin wek 50,000 gotinê pêşiya kom kirine 33 salê xwe pê dane. Ev karekî gelekî giranbiha ye. Yanî em çawa rewşa xwe li gora gotinê pêşiya perwerde bikin, çiqas pêwîst e ku em zanibin. Yanî gelek pîrkê me ji me re digotin, dayikê me ji me re digotin lê di nava civakê de bi copco hatibûne windakirin ne ku yanî bibêjin me derxistine di bin kevra de derxistine me bi rengê tonê dengê xwe xwendine me wek em bêjin biçekî nûjen kirine yanî çiqasî pêwîstî heye ku em li ser bisekinin mamosta. Gotinên pêşiya civaka nava hemî netewa de beşên wêjeyê hene. Beşên wêjeyê ziman, xweşiya zimanekî, rengîniya zimanekî, heta mirov dikare bêje hestiyê zimanekî bi sê têgehên bingehîn tê tên şidandin ya jî em dikarin bêjin şekl û şemal digirin. Yek ji wa jî gotinê pêşiyan e, ya dudiyê lêkerên hûnandî ne, yek jî biwêj in. Biwêj mesele te dî dibêjin filan kesê hanê te yî dibêje dibê dibê serê neêşe ne hewceyî benikaye. Ev mesele gotina pêşiya ye. Lê ema mesele biwêj gotiye xwîrê hata Bexdayê min vê tê girte tayê. Mesele dibêje dibê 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 filan kesê hanê dibê mirovekî destdirêj e. Mirovekî destdirêj e. Çima mana destdirêj e? Mana kesekî ku îmkan û derfetî wî xurt in, mana ku kesekî gelekî kiryarên wî xurt in. Mesela dibêje gotine kesî tu car nediye spî bûye seyê reş ji qîfar û kerbeşê nayê bêhna gula geş. Ev biwêj e. Biwêj lêkerên hûnandî gotinên pêşiya. Ev xeml û xêla zimanekî ne. Mijara me tabî em niha nikarin vê derê li ser va kîja kî kiyê kî kiye lê ema weke sernav sê kategoriyê wêjeya mileta hene. Di zimanê kurdî de gotinên pêşiya di asta herî bilind de hatine xebitandin yanî xweşî û xwê û şekirê tema axiftina kurdî bi biwêja xweş dibe û bi gotinên pêşiya xweş dibe. Ji ber wê kê dica gotinên pêşiya jî gotinên pêşiya gotinên resenên ku bav û kalên me gotine ne ku wergera ji zimanê farisa ya jî ya jî yê ereba. Bav û kalên me gotinên wan e yê ku çanda zagrozî ne. Çanda Mesopotamya ne. Çandekî ku bi hezarê salayê nehatî guherandin. Heger ku îro hûn biwêjekê li Amerîka bibînin, bikevin şubhê de bêjin bê ewa ev biwêj ji cem me biriye. Ev gotina pêşiya ya me yê wergerandin e. Lewra bi hezaran gotinên me yên pêşiya yê weke Alexander Caba sala li welatê me xebat kirin û çanda me ji xwe re birin Rûsyayê kirin di li Li Muzexaneya San Petersburgê îro bi hezaran nirxên me yên neteweyî yê destnivîsên me û gotinên zanayên me li wê dê de veşartîne, ji xwe nîşan me jî nakin. Û her wiha li ewên Îngilîsa de û muzexaneyên Îngilîsa de jî ev hene. Gelek çîrokên me yê resen birin çon ew tarîf kirin gorî xwe şekil û şemal danê. Kiriniyê xwe û navê xwe li binî nivîsîn, em we dizanin ku ew çanda rojavayîya ya halbûkê ji Rojhilata Navîn taybetî miletê Zagroza dijiyan çunku çanda taybetî ya gotinên pêşiya ji nava me bi hezarê sala ye berdewam dike. Heger ku hûn mesela ji min bipirsin ez ê felsefa. gotinên pêşiya weke felsefa jiyanê esas bigirim, em ê ji xwe re weke gotinên pîroz, weke gotinên çawa gotinên pêxembera li cem me pîroz in, gotinên pêşiya jî hewqas bi muhim û hewqas bi nirx in. Heger ku em ji xwe re weke yanî weke gata, weke em bêjin ev tedî berê li ser zamanê Zerdeştiya li ser dîwara gata dinivîsîn, gotinên pîroz dinivîsîn. Pêwîst e em jî va gotinên pêşiya ji xwe re pîroziyên xwe bibînin, em li ser li ber ronahiya wan jiyana xwe berdewam bikin, têkiliyê xwe yê rojane jî li gorî xeml û xêl û naveroka wa gotinên pêşiya şekil bidinê. Ez dikarim vê bêjim. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Hevalê Güney jî pirsekî baş pirs kir. Ez ji bo te jî spas dikim hevalê. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Gotinê pêş ka te ji me re çi amade kiriye? Belê. Kerem ke. Hûn ez bawer im hûn newestiyane, ne aciz nebûne, ne? Xwedê em ji mamoste bipirsin. Ji we her duga bipirsin. Mafê kê me heye, mafê xwe em ê tijî bikin. Belkî yê ku niha me dişopînin ew aciz bin bêjin bê ka xwezî zû a xilas kirana em jî bişana mala xwe. Ji ber wê em gereke em sînor jî derbaz nekin. Na na ez bawer im ewan jî gelekî kêfxweş in. Eyvallah em hêvîdar in. Bi sala herî sultanî. Tu bi meha herî tu mêvanî û tu bi roja herî tu li ber piyanî. Bi nanekî tu nandar nabî, bi darekî tu mêrxas nabî. Lêv ji diranan pêştir in. Yaw bila aviz bê, kengî dizê bile bizê. Ziman dewleta ava dike, dewlet zimanan xwedî dike. Ne mêrê şermok, ne jina kenok. Ava bin kayê deng jê nayê. Biratî bi baran, hesab bi misqalan. Ji xelkê re pispor e, ji xwe re gor e. Dixwim tenê nan û avê, min mineta kesî navê. Kes nakeve gora kesî. Hat ji newalê bû xwediyê malê. Sêniya şikestî çêtir e ji ya xwestî. Navê wê Edilan e. Ji mêrê xwe re nezan e. Ji xelkê re kevaniya 27 malan e. Keda helal bibê mû naqetê. Keda heram bibê werîs jî diqetê. Kesê ne di şer de ya, kesê ne di şer de şêr e. Gula bidin gulnasa, rinda bidin mêrxwasa. Dila bide ber dila, gula bide ber simbêla. Heger simbêl hebe. Ava hêdî hêdî me ecêb jê dî. Çav ji çava şerm dike. Hemû dewlet ava bûne ji tifaqê. Bêdewletî ava bûye ji nîfaqê. Min bûk anî bi lez û bez, sivika malê dîse bûme ez. Dema ez bimirim xemê naxwim. Ez têr bi zimanê xwe şexilîm. Ev jî ji dijmin re nema bes e. Mirina li ser piyan çêtir e ji jiyana li ser çokan. Şêr birçî dimînê lê goştê devê kûçikan naxwe. Ya û kûçik kûçikê me ya li ber devê xelkê diewtê. Wir dihera. Hezar pes li ber şivanekî mexeltê. Ne ji min o bela serê min o. Alim ji bîr dike. Qelem ji bîr nakî. Bazara ewilî gul e. Rizqê gur li şivanê bêxêr e. Yaw mêranî ne bi badana simbêla ye. Xerîbî ne tu çek a, milê xwe tê re neke. Şerm xemla jinê ye. Dîtina çavan qinyata dilan. Yê niha nedê diha naxwê. Jina rind û mêrê bêhiş bela serê gundekî ne. Yaw ji dîna netirsa, ji dînikan bitirsa. Deriyê neçara her dem şikestiya. Yek heye bi sedî, sed heye ne bi yekî. Havîn kirasê feqîra ye. Xwestina jinan nerm e nerm, kuştina mêran germ e germ. Dem bi dor e, gih li jêr, gih li jor. Bûkê tune zar û ziman, xesûyê tîn tune dîn û îman. Esîl xirab nabê, hingiv genî nabê. Çiqas nêza kurm û kêza. Malek bi tifaq gundek pê nikarê. Dîkê min e li ser banê xelkê bang didê. Got kî dinya dot, got yê kirî û yê firot. Heke bi te xweş e, ji min re 26 e. Zimano leq leq, serîyo teq teq. Mal vedigerê, can venagerê. Xwediyê sebrê bû mîrê Misrê. Ne maldarî ne deyndarî. Noka genî çû bajar bû leblebî. Yaw eyba xelkê ditepisê ya me direqisê. Bi gotegot mirov naçê cot. Ez dibêjim aş ya min e, tu dibêjê dora min e. Barek pirtûk tu li kerê bikê ker dîse ker a. Çiqas sax dimînim ew qas ecêban dibînim. Bindest û serdest nabin yek dest. Gelek spas dikim. Hey saeta te xweş be. Gelek Te her bijî deng û dilê te sax be. Saeta te xweş be. Saet xweş. Saet xweş. Rastî Xwedê me li nav guhê hevdû dan belkî hinekî ne li gora vî demî jî hebûn me xwendin mam çi bikin. Nana saeta te xweş xweş bû. Rastî gelekî ez bi xwe ez î şevanê kêfxweş im ez bawer im temaşevanê me jî gelekî kêfxweş bûn. Bernamekî ewha taybet me çê kir. Yani du saetê me derbas bû. Eva hate du saetê me ma du deqê me. Me em hatin dawiya bernameyê. Eger ku hûn yek jî bibêjin em dikarin bibê. Ku nebêjin jî em gotinê we dawî bigirin. Heslê em her yekî jî ji we helbestekî ji mamoste Gernas û gotinekî pêşî bigirin û em xatirê xwe bixwazin herin. Dibe? Belê. Dibe e. Çünkü rastî jî gelê me jî gelekî anha hevalê ku gelekî daxwazê wan hene. Gelek daxwazê wan hene em lêborîn dixwazin belkî em daxwazê her kesî nikarin bînne cî. Birêz Gernas em helbestekî ji te bigirin. Û gotinê pêşî yek ji hevalê Günay jî bigirin û em gotinê dawî bigirin xatirê xwe bixwazin. Dibe. Tu amade yî? Ez bi rastî helbet yanî helbest ber destê min gelek hene. Belê, kerem Ez gelek helbesta dikarim bixwînim. Lê ez dixwazim wekî peyam bêhtirîn ji xwendina helbestê em dixwazin hin gotin bêjin ev gotinên hanê bibin hema dilopek be jî rastî jî gelê me feydekê jê bibîne. Belê. Mesela hûn dizanin gelê me yê Rojhilata Navîn taybetî em Kurd jî sedê em ê bêjin 95ê wê baweriya we pola Îslamê heye. Belê. Ayetek ya Quranê heye dibêje divê Suretê İbrahim ayeta çarê dibêje ez erebiya wê ji we re naxwînim dibêje divê em me pêxemberê ku neşandibin çi pêxemberê ku me şandî ancak divê me bi zimanê wî me ji we re şandine. Yanî rêberên mileta pêwîst bi zimanê wî miletî bin. Rêberên wî li gorî ayeta pîroz pêwîst bi zimanê wî miletî bin. Dica zimanê wî miletî kurd e wê kurdî be, ereb e wê erebî be. Niha em bêjin waliyên me ne ji zimanê me ne ji xwe ew ya aliyekî din e. Lê ca ez dixwazim meselê bi ku ve girêdim. Ev ê ku nihoka îro welatê me siyasetê dikin, tên dibêjin divê em ê welatê we azad bikin, em ê xweseriyekê ji we re çêkin, em ê we çareseriyekê ji mesela Kurd re bînin. Pêwîst e zimanê Kurdî bi gel re biaxivin. Em rica dikin. Pêwîst e vê Kurdiya resen derkevin derê weke qadên weke Cizîra Bota, Şernexê, Mêrdînê ji gelê xwe re xîtaba Kurdî bikin. Evî gelê rihê kurdewariyê di nava vî gelê de xurt bikin. Rêber in, ew ayeta Quranê dibêje me pêxember, me rêber neşandine ancak zimanê wî em dişeynin. Pêwîst e ew jî li gora wê ayeta Quranê tev bigerin, rêberiya gelê xwe, civaka xwe bi zimanê dayikê bikin. Ja Mele Ehmedê Xanî wiha dibêje, Ez ê helbesta Ehmedê Xanî bi dawî bikim, divê gerdê hebûya me jî xwedanek, alî keremek letîf û danek. Ilm û huner û kemal û îz'an, şi'r û xezel û kîtab û dîwan. Ev cins biba li nik wî me'mûl, ev neqd biba li nik wî meqbûl. Min dê elama kelamê mewzûn, alî bikire li banî gerdûn. Bîna ve riha Melê Cizîrî pê hey bikiriya Eliyê Herîrî. Keyfek we bida feqiyê teyran heta bi ebed bimayî heyran. Lê çi bikim qewî kesate bazar nînin ji qumaşî re xerîdar. Ez dixwazim mane bikim ji we re, divê heger ku xweyîkî kê me hebana û xwedanê keremeke bilind bana û letafeta wî û qedr û qîmetekî yê însanetî li ba wî wisa hebana, ilm û huner û kemal û îzan, ilm û edebiyat û wêje û zanist û hemî rengên perwerdeyê li cem wî qîmet bûna û ev bihatana qebûlkirin 100% destek bikirana, dibe welleh min dê elama kelamê mewzûn alî bikira li banî gerdûn. Min ê ala zimanê wêjeya kurdî ya helbesta kurdî min ê daniya ser banê dinyayê. Min ê riha Melê Cizîrî min ê paş bibanî, min ê Eliyê Herîrî ji gorê sax bikirana. Divê min ê keyfekî wisa bida Feqiyê Teyran, çimku Feqiyê Teyran serdema wî demekî wekî ku hê sax e, min ê keyfekî wisa bida Feqiyê Teyran heta dinya hebe mirov jê re bimana heyran. Lê divê ez çi bikim? Divê bazara me lawaz e, kes tune qîmetê bazar bike were ev qumaşê ku reng bi reng helbesta kurdî, wêjeya kurdî em dinivîsin kes tune bazar jî bike. Divê ji qumaşê me re bikir tune, kes nayê bazara helbesta me qene biha jî nake. Mana wê çi ye? Yanî wêjeya min bêqîmet e. Heger ku xweyî jê re hebana min ê tiştik nedima divê min ji bo vê wêjeyê nedikir. Gazinda xwe dike. Em îro jî mixabin di wê rewşê de ne. Gelek helbestvanên me. Nivîskarên me, şairên me dixwazin bi zimanê Kurdî wêjeyê binivîsin. Deh cara dibe gelo em binivîsin milet naxwîne. Gelo ma miletê fam bike. Gelo ma ka ka lê xwedî derketin heye a tine. Pêwîst e em vê benda Meleyê Cizêrî ya Ahmedê Xanî ji xwe re esas bigirin û bi van hesta pêwîst e em li wêjeya xwe, li di edebiyata xwe, li helbesta kurdî, li çanda xwe ya resen û dengbêjî jî tê de û li ziman ve girêdayî em xwedî derkevin. Bi van hesta ez rêz û silavê xwe ji bo her çar beşên Kurdistanê dibêjim. Ez hîvîdar im ev hişmendiya xwedîderketina zimanê kurdî li her çar beşên welêt di hêla wêje û edebiyateke serkeftî de pêş bikeve û em bêtir cîhana xwedîderketina zimanê kurdî xurt û geştir bikin. Silav û rêz, êvara we xweş û geş be. Serçavê min gelekî sipas dikim, gelekî sipas dikim ji bo wî axaftina te yê xweş û ji bo van helbestê te bi rastî gelek sipas dikim. Em ê xatirê xwe bixwazin lê hê ku me xatirê xwe nexwestiye em herine ba Birêz hevalê Güney. Hevalê Güney çavê min ê ser û çav neyşî. Em kerem ke em gotinê te gotinê pêş. Gotinê pêş. Em gotinê pêşiya em bêjin beşeka dî jî ez ji wer xwênim yê ku li me guhdar kirîn û wextê xwe bi me re bûrandî helbestvan, hunermend, gelê me ez hemû bejna xwe di ber wa de tewînim. Belê. Belê kerem. Bi xweziya dest nagihêjê qevdê keziya. Heke li derdora we mezin tune bin, pirsa xwe ji kevirekê mezin bikin. Berî biedilêne, paşê bixemilîne. Yaw xemil xap e. Me hez kir, xelkê gez kir. Dema genim zer dibe, das bi qedir dibe. Kitêba mirov piştî mirov tê xwendin. Hemû dinya neyarê kewê ye, kew jî neyarê qewmê xwe ye. Yaw hildana kevrê mezin nîşana neavêtinê ye. Her teyr bi refê xwe re difirê. Bêhna bêxîretan fireh e. Dermanê ehmeqiyê tune ye. Xweyê zika malê nake. Zika lê ne hindik e. Çiqas dirêj dibe ewqas qirêj dibe. Xezal çiqas bedew be ewqas nêçîrvanan li xwe zêde dike. Destê qirêj diçe devê xwedî. Yaw mirîşka me hêkekî dike heft gundan bi xwe dihesênê. Destê merda dermanê derda. Mêrxwas carekî dimirê, tirsonek hezar carî dimirê. Yaw her kes xwe razî lê ez mam rût û tazî. Mal ji can re ye, can jî ji axê re ye. Dijmin bibe pir jî li ser re derbas neba. Yaw merîfeta kerê zirîna wê ye. Saeta te xweş kerem ke. Yani rast e, gotin ema gelekî rast e. Min çima ev xwendiye? Na na xweş bû kerem ke. Destê xêrê kiran e. Av. Di cihê teng de deng didê. Birîn birîna nû dikê. Dîwaro eyb û qusûr û sitaro. Hêrs tê çav reş dibin. Hêrs diçê rû reş dibin. Keda helal şêrîn a. Yaw tu heft sala şivan î, heft sala gavan î, heqê mirîşka reş anî. Kî li hêviya yarê maya bê jin maya. Şîn û şahî cêwî ne. Yaw yê pirbêj e virbêj e. Şerê werê ber derî li ser serî. Xwîna xwînmêjan qirêj e. Serê yekî bişkêne bi sedan bitirsêne. Bila mirov sebê li nav qewmê xwe bê. Hinek têr naxwin, hinek têr nabin. Dermanê xwestinê dayîn e. Zêr zanê, zor zanê, devê tivinga mor zanê. Cara yekî ji nezanî, cara cara doyê ji keranî. Yaw çiqa behsa kerî kirina. Gelek spas dikim. Hay saeta te xweş be te her bijî deng û Gelek spas dikim. Silavê xwe yê germ temaşewana re ji helbestvanê ku li me guhdar dikin, hunermendê ezîz ez bejna xwe li ber hemû ditawênim. Em bi kêmasiya yê hevdûna. Heger kêmasînê me hebin nedine rûyê me veşêrin. Yani bo garê şaş bibê. Saeta we xweş be. Rastî we şevanê bernama yekemîn em awha bernameyê awha çê dikin. Du sal e ez bername çê dikim cara yekemîn e ew jî yani rengekî bû bi rastî jî tiştekî gelekî xweş bû û înşallah eva ne ê dawiyê ye em ê ji vir wê de jî bi hev re bernameya wiha çê bikin. İnşallah. Çavê min ser serê min re hatine. Eger gotinê wê dawiyê bi birêz Gernas gotinê te dawiyê çi ye ka tu gotinê xwe bibêje û em hevalê Günay bibê xatirê xwe bixwazin. Min gotina xwe ya dawî got dîsa ez silav û rêzên xwe ji hemî temaşevan û guhdara re pêşkêş dikim. Bi hêviya rojên xweş, bi hêviya azadî û serkeftinê, bi hêviya ku em bi hev û dire li nirx û rûmeta xwe xwedî derkevin û dema we û şeva we xweş û geş be û heta carek din. Em vê bêjin. Gelek spas dikim. Hevalê hevalê Güney. Ez jî bi rêya we dibêjim temaşevanên hêja vê malpera bi qîmet, vê malpera ku li çand û hunera kurdî xwedî derkevê bibin abone, biweşênin, parvekin, lê bibin xwedî. Ji bo ku reng û hunera me hemû derkevê holê, ji bo ku em civaka xwe bêhtir karibin xurt bikin, ji kerema xwe bibine endam. Ez we silav silavê germ hemêz dikim û ez gelek spas dikim îro em ku li malê we bûne mêvan. Erê me çaka we nevexwar lê me guhê we re hesis kir ser dilê we danî heger dayikê we niha li me temaşe bin em ez ser navê xwe dibêjim destê we maç dikim. Û bimênin xweşiyê de dema we xweş bê û ez heva mamoste Rêber ez spasiya xwe ji we re jî dikim ku em kirine mêvanê bernama xwe gelek gelek spas dikim. Xwe mêvan nebîne xwe yê malê ne. Gelek spas dikim. Serçavê min ser serê min re hatine. Rastî jî kêfxweşî kê ez yanî ez çiqas spas jî bikim belkî hindik e ji we re. Gelekî gelekî spas dikim evan gotinê pêşî û mamoste Gernas ew helbestê wî û ev gotinê pêşî ku tu jî digote îşevanê we rengekî da hûn ser çavê min ser sere ratine ji ber ku demekî dirêj bûm we dişopand. Gelekî gel diecibanda. Me got em ê rojeke wiha taybet bernameyekî çêkin û çêbû jî. Sipas dikim ku we me neşkênand hûn hatin ser rojê. Tu jî mamoste Gernas jî hûn her du jî ser çavê min ser serê min re hatine. İnşallah pêş kerem ke. Hurmet dikim gelekî kêfxweş im. Rojê pêşî de dîsa jî em ê bi hev re bername çê bikin. Her wiha li ser malpera Dengê Rojê ez û rêhevalê xwe Rênas Demhat em bi hev re bername çê dikin. Em gelekî silavê xwe li wî jî dikin ji bo ku niha xebatê dimeşênê yani em bêjin organîzê de silavê xwe germ jê re dişênin. Gelek spas ji bo keda hevalê Rênas jî. Keda wî pîroz dikin. Spas dikim. Ji bo hevalê Serhat Can jî gelekî hevalê me mesela Serhat Can ew jî YouTube û malper û tiştê wisa ew jî çê dike hevalê ku bixwaze jî ez spas dikim dengê rojê de ji gelekî alîkariya wî çêbû ji me re. Em silavê xwe ji wî re jî dişênin taybetî. Spas ji bo wî jî mala wî ava. Û eger gelekî temaşevanê me me belkî îşevanê navê wan neda ez lêborîn dixwazim. Min nexwest ku herikandina bernameyê em ewî wisa sar bikin. Lêborîn dixwazim kesekî bila li tiştekî divê art niyet wisa nenihêrin. Spas dikim ji bo we qisûrekî me jî çê bel qisûrê nenihêrin. Heta bernameyekî dinê bimînin bi xêr û xweşî şev baş hûn derneyên em bi hev re qapat dikin em ê xatirê xwe payda em ê ji we birêz Gernas û hevalê Güney hûn derneyên ez qapat dikim. Xatirê we bimînim xêr û xweşî şev baş.